Erê maye qewmê Kurd zeman Naşikê û danayê to bê zeman Naşikê û danayê to bê zeman Kes nebe Kurdin mirin Kes nebe Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe qet nakeve ala Kurdan Jîn dibe qet nakeve ala Kurdan Em xortin rengê sor û şoreşê Sêr dikin xwînadiyan me darijan Sêr dikin xwînadiyan me darijan Kes nebe Kurdin mirin Kes nebe Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe qet nakeve ala Kurdan Jîn dibe qet nakeve ala Kurdan Em xortin Medya û keywît revîn Din iman û xaliman her niştiman Din iman û xaliman Kurd û Kurdistan Kes nebe Kurdin mirin Kes nebe Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe qet nakeve ala Kurdan Jîn dibe qet nakeve ala Kurdan Lawê Kurd ra Bûye serpê wek şêran Ba bi xwîn neşîn bikin tacê cîhan Ba bi xwîn neşîn bikin tacê cîhan Kes nebe Kurdin mirin Kes nebe Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe qet nakeve ala Kurdan Jîn dibe qet nakeve ala Kurdan Xortên tev hazır û amade ne Can feda ne can feda her can feda Can feda ne can feda her can feda. Êvara we bi xêr bînerên hêja. Îro dîsa ez bi we re me di xelekeke nû de ji xeleka ez û bernameyê min e ez û te îro ev xeleka min e yekemîn e di sala nû de. Hêvîdar im ku ev sal saleke pîroz bê, saleke bê êş bê, saleke aramî bê ji miletê me hemiya re û êşa korona jî ji nav me hemiya herê da jiyana me hinekî vegerê normal wek berê. Mijara me îro li ser yasayên herî giring derbarî famîlya de di Elmanya de. Weko em zanin gelek penaber, gelek famîlyê me yî penaber em îro li welatê biyanî dijîn û bi taybet li welatê Elmanya û em dixwazin îro zanyariyên herî giring derbarî famîlya bi mêvanê min î hêja re Roj Xelef em va zanyariyan em nas kin. Tu bi xêr hatî mamosta Roj. Êvara we teva bi xêr. Zor spas mamosta hêja û delal Necah Hovak. Gelkî kêfxweş im îro ez bûm mêvanê we. Kêfxweş û serbilind im ku ez karibim îro bi te re vî bernamejî pêşkêş bikim û bi hêvî min ku em karibin fêdeyekê li miletê xwe yê Kurd bikin. Sersala miletê Kurd timî ez pîroz dikim, wek te got bi hêvî me em çend rojê û salê xweştirîn derbas kim hevdû re. Zor spas. Serçava mamosta Roj û rastî ez jî gelekî kêfxweş im û got îro mêvanê min î. Ji dixwazim rastî ez ji temaşevanên hêja re ez bidim xuyanîkirin ku îro tu yekemîn parêzerî ji Kurdistana Sûrî yê ku karê parêzeriyê li vir dike û yê ku di unîversîteta em bêjin ya qanûnê li vê derê şehada wergirtiye tu parêzerekî rastî navdarî û em îro dixwazin miletê me jî sûdekê ji te werbigire lê ez dixwazim hinekî ez ji mêvanê xwe ji temaşevanê xwe re ez bidim xuyanîkirin got heft salî hatî bajarê welatê Elmanya lê ez şehnaz im got îro çi zimanekî paqij zimanekî kurdî tu diaxivê û her wiha te guh da xwendina xwe û te xwendina yasayên Elmanî, xwendina yasayên Îtîhad Ewropî weke gotî hevgirtina Ewropî te te xwend û her wiha ya em bêjin ya qeda ya dadgerî te ew jî te te xwend û karnî dî jî tu dikê ji bo zanyariyên bêhtir. Milet li ser kesatiya te zanibê wekû parêzer. Ez hêvîdar im tu hinekî ji temaşevana re bidê xuyaykirin. Zor spas xwişka min hêja. Gelek spas. Navê min Roj Xelef e. Li bazarê Dirbêsiyê li Rojavayê Kurdistanê ji dayik bûme û temenê min heft salî bû ku ez hatim Elmanya. Di riya Lemi Şemlê re wek erebê me dibêjin û kurdê me jî dibêjin. Bavê min berî me derketibû berî ku xwendina xwe xelas kir. Di rewşek pir giran dev ji welat berda, derket çû giya dixwest bi hêviyek gi heyatek xweş, jiyanek xweş ji me re amade bike, dev ji welatê xwe û malbata xwe berda, çû li Rûsya, piştî Rûsya çar sala li wir jiyana xwe berdewam kir, hat Elmanya. Piştre ez û ca xwe û birê xwe yê biçûk Mihemed em hatin giyan bavê xwe li vê de li welatê Elmanya. Û wek te got ez li vê de mezin bûm, ez min li vê de bekalorya xwend li wîlayeta Nordrhein-Westfalen wek dibêjin. Ji bo taybet ji bo xwendina xwe ez hatim bajarê Würzburg ê ku di wîlayeta Bayern de ye, Bavaria, li cinûbê Almanya. Li vê de min xwendina xwe kir, xwendina xwe yî hiqûq û qanûnê Ewropî. Min her du şahide stendin. Xwendina hiqûq bi xwe em heft sal in. Pênc salê ewil ji bo şahida dîplom wek dibê piştî wan pênc sala mere dibi wek dibê mafnasî qanûn xwendî bi şahida dîplom bes ji bo ku tu karibi karê parêzeriyê biki ji bo ku tu karibi bibi qadî ya jî bibi mihamiyê hikûmetê Ji te tê xwestin ku tu di salê dijî xwendinê berdewam bike şahadak dijî bîne. Ev xwendin jî min xelas kir. Elhemdulillah ew jî du sal bûn. Yanî ji bo ku ez karibim vî karê xwe yê parêzeriyê bikim. Û wek te got di ber re jî di van pênc salê ewil re jî di wextê ku min xwendina xwe yê hiqûq dixwend min qanûn Ewropî jî xwend. Yanî îro jêr dibê Europajurist yanî wek dibê qanûnxwendî qanûnxwendiyê ê qanûnê Ewropî yanî dewletê Ewropa gişî ew jî şahda kir ne li her zahingeha wek dibê vê mecalê didim tilavê xwe bes ê me li bajarê me yê Würzburg wek dibê ev mecal bi me re hebû û li ser hiriyeta xwe li ser qîm û reza xwe em em wek dibê me ev ev ji xwe re hilbijart ev jî zaedî xwendina xwe wek dibê min ji xwe re ev ev mecal dît munasib ji ber ku misteqbelê me yanî paşeroja dewletê Ewropî dibikin ne ku wê girêdayî bi tevlî ku dewletnî serbest in serbixwe ne bes dawiya dawî wê timî wek dibê rola xwe bistîne qanûna Ewropî ji ber vê yekê wek min munasib dît min ez vê jî bixwînim. Û wek te got min sê sala min li Unîversîteta Würzburg wek dibê min mamosteyî kiriye min ders dan tilabê cama di mijarê qanûnê aîlî û qanûnê uqûbata. Û îro roj ez hîn jî wek dibê mamoste li wê zahîngehê me û zedî wilo jî ez li projeyê prîvat Ez mamosteyiyê dikim ew ji bo qanûnê xas qanûnê ê lemişemil. Yanî dikaribê ser qanûnê lemişemil ez mamostiyê hîn mamosteyê berdewam dikim û li Zanîngeha Würzburg di mijarê Familienrecht, qanûnê aîlî û Strafrecht, qanûn uqûbat. Ê baş e, em gelekî serfiraz in rastî te wilo di demekî dikarê bêjê em carna dibêjin demekî qiyasî yanî dikaribê van xwendina tu tu bixwînê tu va şehda tu bi destê xwe bigirê yanî tu nemûnekî rastî ji xortê me yî ku wilo em dixwazin ew jî rastî çav te bikin vê tiştê de. Te me wek ji mêvanê xwe re jî me belav kir rîklama xelekê ku xeleka me ser bêhtir ser yasayên girîng derbarî famîlya da milet zanibê îro ê ku me dişopînin qanûn behra yanî qanûn di hemû mijarê. Mirovan de mijûl dibe. Yanî yek mijar nîne ku di jiyana mirov de ku bi qanûnê ve bi yasayê ve negirêdayî be. Ji ber wilo jî em nikarin di saet û nîvekê de yan di saeta de em karibin van qanûna hemûa em wa pirsgirêkê qanûnî yan problemê bi milet re çêdibin yan bi famîlya re çêdibin hemûa em îro weke gotî em raxînin yan em wa pirsgirêka em çareseriya jê li bînin. Lê em dikarin bêjin wekû te te ji min re dayî xuyakirin berî niha tu gelekî ser yasayên girîng yê famîlya xişkin famîlya te tu kar dike û tiştên dî ji ber wilo pirsa min ji te re yanî bêhtir îro tu bîrûa xwe de di mekteba xwe de bi bi kesên ku gotên bi cem te tu bêhtir îxtîsasê te ser çi ye tu çi de bêhtir posporî kîja dozan de. Tu karibê di done qanûnê eqûbat yanî çi cerîmatê ki çêdibin çi pirsgirêkê di neqeba milet û polîs û mehkema re Ji dizî, ji lêxistin, ji şiqamekê, ji xeberekê, ji heya giya merhela kuştinê jî, heya qediyê mezin ê mixabin ê kuştin çêbûyî di nav miletê me yê Kurd re ez vî karî dikim. Yanî karê min ê esasî ê eqûbata ye û zadî wê jî qanûnê aîlî ne wek divê Rê û rêbazê zewacê, şirûtê berdanê, wek dibê ev rola zarok tê tê distînin qanûnî aîlî bi şekle am ez pêşkêş dikim û bi cî tînim. Baş e mamosta îro îro em dikarin bêhtirîn ser qewanînê aîlê yasayên girêdayînê bi aîlê ve wek te gotî yên girêdayê bi zewacê ve berdanê ve Xwedê nekî taban em helbet naxwazin ku kes îro di mal di famîlya we de berdan çêbê lê em bêjin nebêjin ev ev bi we re ha çê dibê li ser wergirtina zaroka, ser mafên zaroka, ser mafên jin û mêr îro em ê bêhtir berfirehî îro em ê ser van pirsgirêka û ser van problema em ê biaxivin û çi weke gotî çareseriyê wên qanûnî ne wekû parêzer roj ji me re bidê xuyakirin û yan beşê dî yên ser girêdayî bi uqûbata ve em ê bêjin ser cerîmê ve wek te gotî dizî bê, kuştin bê, lêdan bê, pevçûn bê ev ê han em ê xeleke taybet ser çêkin. Ji ber wilo ez dixwazim temaşevanên hêja zanibin îro heger pirsên wan hebin bila girêdayî bin Tenê bi famîlya ve. Çi tişta girêdayî bi famîlya ve û em dizanin em îro penaber in, em tev li welatê biyaniyê lê li welatê Elmanya piraniya famîlya û hejmarek gelekî mezin tê de heye. Gelek jê ji ber ku em nizanin bi qanûnê, em nizanin bi ziman, pirsgirêka herî mezin ziman e de karibê bi hesanî tu bixwînê, tu werê zanibê çi li ser te ye û çi ji te tê xwestin. Ji ber wilo jî timî em dixwazin zanyariyan ji kesê pispor em zanibin û em hêvîdar in ku îro hûn sûdekê ji vê ji vê xeleka me wergirin. Mamosta Roj, di welatê Elmanya de kî karê bizewicê? Çi şirût û mercên kesên ku bizewicin? Kî li vê derê karê bizewicê? Zor spas ji bo vê pirsyara te yekemîn. Lê berî ez bersiva xwe yê ewil bidim, ez dixwazim ku temaşevanê me zanibin ez ê helbet ez ê bi rengekî vê bersevê bidim, bi rengekî giştî, bi rengekî ku nayê tebiqandin li ser her qediya agir ji derve îro meselen bi xelkê me re çêbûyî, ez ê bi rengekî wek dibê bi şekla am bi giştî qanûnê pêşkêş bikim û berê milet bi tîcayê rast vekim. Teb'an li gor li gor qediya wan, li gor ew melûmatê xas ê gi her qediyak melûmatê wê xas hene û yekî we parêzer mihtacî van melûmatê ê ê bi serê derziyê xwe ya wek bi serê derziyê ne. Her yek Qediye cudayî ji a din. Ji ber vê yekê ez ez bi hêvî me ku ev tiştê gize îro pêşkêş bikim ser pirsyara te a yekemîn û ê ê ê li pişt wê jî hebin. Timî wê bi şeklekî am be, wê bi giştî be. Yanî bes ji bo gi wek dibê mere mere ez dixwazim piçekî roniyê bidim maniya qanûnê li vir li Elmanya, daxwaziya qanûnê li vir li Elmanya, armanca qanûnê Elmanya û wek dibê tevkîra wê. Û ji ber vê yekê ez wek dibê ev ji min re giring e yanî. Divê milet zanibe ji bo ku wek dibê bersiva me ne ku hela qediya xwe. Berseva ku ez ê îro bidim ji van pirsyara ti carî nabe hela qediyê wan. Mamosta Roj wek me fêm kirî qisûrê efû ke wek me fêm kirî tê rê dê pêşiya milet kîja riya herî baş bigirin ji bo ku çareseriyê ji qediyê xwe re bibînin. Helbet her her mijarek cida ye, her qediyek cida ye. Yanî weke gotî qediya kesî nabe wek ya dî. Lê mijarnî bi hevdu digihînin hevdu mo dikare rê pêşî wa bike. Kerem ke. Wek dibê ewil çî tu pirsiya te ya ewil te got kî kare bizewice. Li vir li Elmanya her kes kare bizewice. Jin û mêr, mêr û mêr û jin û jin karin bizewicin. Heya berî 2017, heya 21 meha hefta 2017 mesmûh bû ji her kesî re heya xelkê qasir jî di binya 18 sala re jî karîbû bizewice. Heger yek ji wan zêdî 18 ba û ê din di binya 18 re ba bes zêdî 16 ba ew mecal hebû ku bizewice heger wek dibê bi dilê dê û bav ba û bi dilê xwediyê meselê ba çêdibû. Ana bûyî qedexe. Ana ev tiştaya lexo bûyî. Xaseten ji ber ku ev wek dibê piştî ev penaberî çêbû, piştî ku hikûmeta Elmanya giya vê qenaetê ku xelkê mitzewec li vê de Elmanya hene, qasir, bi emrê qasir yanî di binya hîjdar e, dixwest vî tiştî wek dibê veşêre, hilîne. Ji ber vê yekê qanûn daxist 2017. Bi mana û bi hêviya çi zewaca di binya 18 sala re qedexe ye. Heger hinek zewicîn yek di bi zêdî 18 re û ê di zêdî 16 de wek ku berê çêdibû, îro ew zewac kari rabe, mere kari rake, yanî bêqîmet e ew zewac. Û ji xwe ku her du di binya 18 re bin, ew zewac hesîbî tune ye, yanî dikaribê heger çêbû bijî tune ye. Belê. Bes xeyrî xeyrî mesela temen ji xeynî temen yanî anha kî dikare ji hevdû bizewce yanî nav aîlata de em dixwazin vê jî bêhtir zanibin. Pirsiyarek pir xweş û pir giring e xasen ji bo miletê me em em li gor teqalîd û adetê me herin li gor Cewê ku em tê de rabûne û tê de mezin bûne, belkî ku em carna zewacek li ber çavê me çêbibe tişkî gelkî adî û gelkî munasib be, beynema li cem xerîba, li cem Elmana, li cem welatek wek Elmanya tiştekî xerîb be ya qedexe be. Li vir li Elmanya mere kare bizewice bi layê ap re, bi layê metikê re yanî ev ev nêzîkbûn ne qedexe ye. Tiştê qedexe ye li ber çavayê xwe û bira û ya jî gimere dibê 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 mere di rastekê de di rastekê de bi hevdû girêdayî be. Teb'an bav û qîz çênabin bizewicin, jin û mêr heger nefsa zarok ê wan bin û gine ê wan bin jî. Gi zarokê we her du ê jin û mêr hebin ji zewacê berê û ew nikarin tevlî ku gine zarokê wan î biyolojî ne jî nikarin wan ji xwe re bînin. Ji ber ku li gor qanûnê heger bû bav ya dêya zarok temamî bû dê û bavê zarokê yanî nikarin wî ji xwe re bînin tevlî ku biyolojî ne ne bav ya dêya dayika zarok be. Ev tiştaya jî heye. Û zaidî wilo yanî qanûn ji ji aliyê vê meselê de wek dibê ne cudayî ji qanûna me û ji teqalîd û adetê me. Pirsgirêkê ê wilo gerek çê nebin yanî em ji vî alî de dikaribê qanûna elmanî û teqalîd û adetê me û qanûna şerîetê li hevdû tê. Ez dibêjim belkî ev tiştê ku berî niha çêdibû çênedibû yanî belkî diyaneta di ola xiristiyan de yan di ola dewletê de berî ev miletê ku gelek ol bi xwe re anîne gelek kultur bi xwe re anîne da ev ev qanûna her kes karibe bi kar bînê. Cardî her yekê divegerê ola xwe digervegerê ewa xwe. Zadî wilo jî yanî divê divê tiştekî dî jî wek dibê mirov zanibe zewac timî bi yek însanî re tenê çêdibe. Yanî jinek tenê kare bibe pîreka zilamekî. Jin û mêr carekê tenê karin bizewicin. Bes zilam nikare jinek didwa û sisiya û çara bîne. Ji bo ku mere li vê de Almanya karibe bizewice, giring e ku tu isbat bike ku tu ne mitzewec î. Heger tu ji dewletek de hatibi vê derê, divê tu wek dibê isbat bike ku tu hîn ne mitzewec î. Ji dewletê ê ku em jê hatine, ji welata ji welatê me li welatê wekî dijî, divê tu isbatekê bînî kaxetekê ji mehkemê ku tu hîn ne mitzewec î ji bo tu karibi li vê de bizewice. Belê. Ji ber wilo jî ez dibêjim dema em li welat bûn ji me dihate xwestin xortna li vê dê dişiyandin ke em şehadet uzûbiyê dibin. Ji ber ku yasayên Elmanya, yasayên derve dixwestin ku ev însanê ha ne yanî hevjîna wî tune bê, ne mutezewic bê. Gelek milet digotin ma ev şehdeha ji ber çi ye? Bes anha di vî welatî de em tê digihin ji ber çi vê kesê ku bizewicê berê heger berê zewicî bê yan berdayî bê yan ermel bê jin mirî bê yan jin jî zilamê wê wefat bû bê mêrê wî ne. Lê gelo ez inha siwalek tê xwe tavêjê meydanê ana yekî ku werê Elmanya û berê berê li em ê bêjin li Sûrî dijnî wî hebin û hat her du bi xwe re anîn. Gelo kîja jin ser ser deftera wî de tên vîsandin û jina wî ye? Eger du jin li ser navê wî û li ser defteraiya wî hebin ku her du jî jinê wî ne li vê de li Elmanya wê yek tenê be. Di vê yekê. Kîja jin bê mamosta Roj ya ewilî bê yan ya duwa bê? Ew ê hilbijêrin. Ew ê ji xwe yekê hilbijêrin û li vê de li qanûnê bisecilînin, li cem Standesamt bisecilînin wê bê ev pîreka min e. Yanî ji bo ku ew zewaca xwe, zewaca xwe wek dibê li vê de bi cî bîn û bihêle ku bive bi hikûmet qebûl bike, divê yekê hilbijêr û bê ev pîreka min e. Ku heger heger em bêjin heger jin bimîne yanî jina wî nake li gorî şerîetê yanî em ê bêjin ser şerîeta îslamî ya ku dihêlê tê te jinek ku di dosê bin tevlî û kêm bûya lê hîna dimîne û hine jî gelek hatina vê welatê û û yanî mixabin ew anîne bi xwe re yanî jinê xwe bi xwe re anîne. Wê mesîrê va zaroka çi be yanî? Ev zarokê sernavî kî ja jinê were nivîsandin? Ê ew wexta gi Diya wan. Gi zarok ji her du jina hebin. Dîsa jî zarok li gor qanûnê sê mecalê sê hel hene ji bo gi bersiva a gi kî bav û kî dêyî a ê zaroka. Teb'an kî dêyî marûf û xuyayî nîqaş ser tune. Bes kî bav e ewel çî ê gi ê gi bi ji bi ca zaroka re mitzewec be. Eyn bo di heqîqetê de jî ne ne bavê zaroka be ê gi bi ca zaroka ve mitzewec e ew li gor qanûnê dihesibe bavê zaroka. Belê. Îja vê yekê divê yanî me zanibibe kî kî ja jin li gor qanûna Elmanî li gor li vê de hat û ji xwe re ew jina xwe hilbijart a ku ev jina min ez karim dixwazim kaxetê xwe û zewaca xwe li vê de li Elmanya bitebiqînim isbat bikim ew dihesibe jina wî teb'an û ew wê çaxê dibe zarokê Jina ji vê jinê, zarokê ji vê jinê. Zarokê ê gi jina di divê bi rengekî din wek dibê dawa dawa bavbûna xwe bike li mehkemê heya gi mehkeme biryarekê wek dibê bêje gi gi bavê van zarokayê jî. Yanî ez dixwazim bêhter temaşevanên hêja fêm bikin û bi tê bigihin yanî wê çawa bê reng yanî anha jinek wê rewşa wê normal bê wextê li hevdû hilbijartin heger ya yekiyê bê ya duwa bê lê pirsgirêka herî mezin cem ya go nehatî nivîsandin û jina wî ya li ser gor yasayên Elmanî yanî di kaxeza te daîratê hikûmî de di belediyê de nehatiye nivîsandin go jina wî ya. Na li di vir de gelo ev nake karê ispat bike ku ev zarok zarwê vî bavî ne lê ne mêrê jinkê ye. Wê çawa were ispatkirin? Ez dixwazim ev jin wê çi bike heta ku kar bê ispat bike? Wê berê xwe bidin mehkemê û li mehkemê wek bê testa DNA çêdikin a zaroka û a însanê ê ge elesas bavê zaroka yê wê DNA ji wan herdiya bistîne mehkeme û fehs bike û wê bigihê qenaetê ge bavê zaroka yê û dihesibe bavê zaroka. Mere kari bavê zaroka bi bavê zarokê xerîb bijî yanî ne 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 dirûst û ne ne giring e ku mere ilim mizewec bi bi ca zaroka jî re. Lê ku heger ev mesulî tevlî wilo jî heye. Belê belê ez bêjim ku heger vê ci hate isbatkirin em ê pê de werin. Heger hate isbatkirin ku ev zarok yê vî ba yê vî bavî ne Lê kaxezê jin û mêratî di navbera wê jinê wî mêrî de nîne ya zewacê. Gelo çi mesûliyatê vî bavî ne? Bavê ku bi DNA bê wele bi îtîrafa wî bê hatibê îsbatkirin. Her wiha gelek ez bawer im kes zarokê xwe inkar nake, nabêje ne zarokê min in. Lê em heta ya ku em dibêjin inkar jî bike dê hesanî karê isbat bike di mehkemê de û testa DNA çêke. Wê îro mesuliyeta vî bavê derbarî va zaroka de çi ye? Di aliyê pera de, di aliyê xweyîkirinê de çi mesuliyeta wî ye? Bi rengekî giştî dê û bav her du jî mesulê zarokan in. Divê bi kêrî zaroka bên, divê guhdanê zaroka bin, divê zaroka xwedî bikin, divê bi ser nehiya her tiştî ji van zaroka re dê û bav bin. Ji her diya tê xwestin. Berseva din ew jî wek divê divê me re bike. Heger bav nikaribe ji aliyê madî wek dibê mafê zaroka bide wan ew bû meselak din. Bes ewel şî ew ji ber ku bavê zaroka ye jê tê xwestin wek dibê mesuliyê rahêje. Yanî li zaroka guhdar bike, madiyen alîkarî bi alîkar alîkariya wan bike û ji heger wek dibê di hala tebîî de ji ber ku jina wî wekî dijî heye Îca divê mere xweşik binere bê ka ev jina a gi berî, a gi zaidî vê jina gi ca zaroka ye, a gi zaidî wê heye. Gelo ev jin hîn jina wî ye ya xwe jê jî berda? Yek, zarokê ê gi ji vê jinê hene, çend salî ne? Teban çi qeyse zarok emrê wan biçûk bi, dikare bi rengekî giştî bêje, bêtir mere mecbûrê wan e. Zarokê gi bû 18 sal û bi jor de, Ê gi xwendinek xelas kir, ê gi Ausbildung xelas kir, ê gi cama xelas kir, wek dibê mesulî dadikeve heya hejmara sifir. Belê. Rastî gelek pirs tên kirin, ez hêvîdar im bêhna we ferih bê. Pirsin hene di ser tişta de tên kirin wê pey wê re em ê em ê Rastiyê em ê şîrove bikin. Ji ber hîn em nehatine ser mesela berdanê û ser pirsgirêkê di navberê jin û mêr de ne. Em hê di hala zewacê de ne û hala aramiyê di navbera jin û mêr de ne. Wê pirsê we hemû ber û çav werin. Ez hêvîdar im weke gotî me bişopînin û em ê em ê gelek mijarin hene Çi pirsa di serê we de jî bê em hêvîdar in heger me şîrove kir em wê pirsê nakirin heger pirsinê nû bin em ê wê pirsê ji mamoste Roj bikin wê bi dilekî fereh û wê ji me re bersivê bidê. Wek ku em zanin mamoste Roj di qanûna Sûrî de em bêjin dibêjin nefeqetil nefeqa yanî xweyîkirin. Xweyîkirina jinê li ser mêr e. Heger jin xweyî ratib bê yanî mozîfe bê yan karê wê hebe yan milkê wê jî hebe. Gelo ev tişteha çawa ye di Elmanya de? Li Elmanya piştî zewacê jin û mêr her du mecbûrê malê ne nefsa mistewê. Ji jin û ji mêr tê xwestin gi vê malê ava bihêlin û xwedî bikin bi her hewcedarê vê zewacê. Min ê çi ji zewacê re lazim e ji bo ku wek dibe ev zewac bi rengekî bi aramî û bi aştî derbas bibe û bê parêztin çi jêr gerek bi divê jin û mêr her du wek hev di nefsa mistewê de bi nefsa te'bê de bi cî bînin. Belê. Emeliyen çawa ye? Emeliyen yek ji ji ê mitzewec yek dire kar dike û ratibê wî heye mê bê. 3000 euro ratibê wî heye û jin li malê ye em ê bê wek dibê em ê mesela mîna a a a herî tebîî a di îro roj heya îro roj û li welatê Elmanya jî û li welatê Ewropa gişî jî ev e. Hala tebîî hîn ev e. Hala dinê jî wek dibê belkî xewn e, belkî gerek wilo bi, belkî gerek biguhere gi zilam li mal bi û jin bişuxile. Veya rast û xeletê tune ye, veya li ser qîm û reza jin û mêr dimîne û li ser qenaetê dimîne. Yanî bê çawa tîfaq çêdibe, qanûn nabêje gerek zilam bişuxile ya ji heqê jin gi bişuxile ya ji heqê zilam e. Qanûn vê nabêje. Dibê hûn her du mecbûrê vê malê ne. Emeliyen wê yek ji wan bişuxile. Em ê bê zilam ê gi dişuxile 3000 euro wê wê wek dibê ratibê wî bi. Maaşê wî ratibê wî 3000 euro bi, 1000 euro bi ya 18000 euro bin. Timî qanûn dihesibîne eyn himberî karê gi jin li malê dike. Yekî ku gi textor bi û 15,000 euro her meh bîne malê yan jî yekî ku gi şixulekî besît bike 1500 euro her meh bîne malê, eyn li gor himberê karê jinê ye. Karê ê zilam ê ku gi ji derve tîne çi qeyse pere li dû bin û çi qeyse te'b li dû hebe, timî dihesibe nefsa mistewa karê jinê li malê. Teb'en karê jinê li malê belkî zarokek hebe belkî di do belkî heft. Em ê bê li gor teqalîd û adetê me belkî sisê û çar jî bin. Ne yek û di do, sisê û çar zarok bin. Ev karê ku gi her du dikin, yek li malê û yek li ji derve. Qanûn dibê her du jî nefsa mistewê dihesibin, her du jî nefsa qîmet in. Ji ber çi? Heger jin eyn li malê bi û zarokek tenê hebe, madamî gi xwarinê çêdike, hindir dide ser hev, çeka dişo, daîmen tevlî ku gi 24 saeta zarok dergûşa wê ne di nav lepê wê de yî jî, bes ji ber ku gi jê tê xwestin gi hazir bû amade be heger wek dibê lazimiyek vê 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 zarokê hebe, ji ber gi divê 24 saeta amade be hazir be. Qanûn dibêje divê ev karê gi jin li malê dike nefsa qîmetê karê zilam gi ji derve dike. Çi kar bi û çi qeyse ratib bi, karê her diya nefsa mistewê ye. Ji ber yek ê di xwedî dike. Heger jin ne li malê bi û xwarinê çêneke û hundir nede ser hev, ew zilam bawer im nikare bi misteqbel vî karê xwe bi cî bîne û wek dibe jiyana xwe bi rehetî li aliyê şixul derbas ke. Ah ji ber ev tefkîra qanûnê ev e. Dibê hûn her du mihtacî hev in. Belê, belê rast e û belkî ev jî cîdaya qewanînê ku yê kontrolê mamosta Yisra Zibêr hevala minê Ezîzî Delal got karibê pirsa Ferha Ferha Xelîl ti deynê ser ekranê berî demekê de danîbû ser û dengê min jî li min divegerê ez nizanim ez wilo dibînim. Eger deng zelal bê ji min re bêjin. Mamosta Xelîl Qadir dibêjê va va pirs hat va pirs hat em ê pişte vegerin mamosta Xelîl. Dibêjê min bi vê haletê nehissehama ya dibê lem esma bi hadî lhale staz roj yanî ez pê nes ez nebihîstiya go Weke gotî vegerandina zewacê di Elmanya de dema ku di yê ser heye her ser dijîniyê ye. Dema defter aîl yanî weke gotî pirtûka ku ya famîlya heye ji bo wa her du jina nefsê wan mafa û yên zaroka kar tînê. Yanî tiştek tê de heye li vir dibêjê bav û zarok. Ez zanim min min wilo fêm bikir. Heke min xweşik wergerand bê tu li ber ketî mamosta Roj. Ez bê belkî te xweşik wergerand bes wek dibê zelal nebû. Divê de dibêjê tiştek heye dibêjê internationally hat çû. International privates Recht. Ja. Ja, das ist. A dewleta a ji xerî dewleta Elmanya a dewleta gişî a prîvat yanî a xas Qanûna xas a dewleta gişî qanûnek wilo heye ji aliyê şixul, ji aliyê zewacê, ji aliyê wîrasê, ji aliyê tîcaretê timî ev qanûn heye, Internationales Privates Recht, yanî çi qanûn heye di neqeba mirova de ê gogil di dewleta dijîn. Ev ya qanûnek bi şeklekî am e. Îşê wê bi vê mesela a gi me qal kir, a gi me pêşkêş kir, mesela zewacê bi gelek jina re îşê wan bi hev re tune ye. Ew ew çi dibêje? Ew dibêje. Herwa rasta rasta qanûn nasemihêne ku jin ji xenî jinekê pêve ser navê mêr were nivîsandin lê mafê her du jina wek hevdu e derbarî wî mêrî de tiştek li vir heye mafê zar û bav hene. Wilo min fêm kir jê. Me pêşkêş kir û me qal kir ez ê dîsa carekê dubare bikim ji bo xatirê çavê wê xem nake. Mafê zaroka ê ku gihatin ê ku isbat bû gi gi zarokê vî bavî ne ê ki bi jinek din re zewicî ye. Mafê van zaroka li alîkî ye û wek dibê nîqaş ser tune ye. Nîqaş ser tune ye. Mafê van zaroka heye. Bes qanûn nabêje mafê van her du jina yek e. Ji ber ku nayên hesêb her du jin. Yek ji wan dihesibe jin û yek wan dihesibe diya diya zarokê wî. Diya zarokê wî. Dihesibe diya Heta heval jî çênabe ji ber ku li vê derê jî Elmusakenê teyt li vir rengek heye ku jin û mêr bi hevdû re dijîn û zarokê wa çê dibin lê li jêr dibêjin Musakenê yanî wek heval bi hevdû re dimînin. Di vir de mafê jin û mêratiyê nîne lê mafê bav û zaroka heye. Wextê ew zarok ji wî bavî bin, ew bav mulzem e bi xweyîkirina wa zaroka û guhdana wa zaroka wekû dê wekû ku jin û mêr in. Em niha me got zewac bi vî rengî çêdibe. Lê em bêjin mixabin carna problem çêdibin di malbatên me de, di hemû malbata de, di nav hemû miletan de ev tişta ha çêdibe. Tevlî go vê taliyê sosyal medya û gelek gotin hatin kirin go bêhtir berdan îro di nav famîliyê kurdî de çêdibe, bêhtir jin mêrê xwe dibirdin û ez hêvîdar im ti cara neşûr bin ser ser sukra jina ji ber ku ev tişta ha di nav her kesî de çêdibe, di nav hemû mileta de çêdibe. Û em jî miletek in ji miletên cîhanê û carna weke gotî tedxîm jî ji reklamê re tê kirin ji gotina re. Di vir de wextê ku berdan çêdibe çi rê û rêbazê berdanê ne li gorî qanûna Elmanî? Rê û rêbazê berdanê li gor qanûna Elmanî Yekemîn ez dixwazim bînim ser ziman gelkî cuda ne ji qanûna a gi em nas dikin li welat û a gi em heya roja îro jî û taybet li vî welatî jî em dixwazin bi cî bînin û em pê ne serkeftî ne. Li cem me bi telaq û bi sê şahida û bi sê cara sê gotina berdan bi cî tê wek dibê ji hevdu xelas dibin. Ev tiştaya li ber qanûna Elmanî tune ye. Ez dixwazim tevkîra qanûna Elmanî ji aliyê zewacê pêşkêş bikim ji bo ku mere têkeve sûret dibê çima ev tiştê gizê dûr re îja bêjim çima heye. Belkî li cem me jî bes felen li cem wan li cem qanûna Elmanî zewac tiştekî heta û hetayî ye. Mere bi mirinê Zewac bi mirinê xelas dibe. Ne bi kuştinê, bi mirinê. Zewac bi mirina jin û mêr xelas dibe. Yanî zewac heya heyayî. Ji bo ev fikraya bi cî bê, şirûtê berdanê, rê û rêbazê berdanê pir zehmet in. Bi sahiltî di qehrekê de, bi sê şahida û xastan jin ya mêr ya yek ji wan tenê nikare xwe berde. Berdan ya bi mirinê çêdibe û yan jî bi biryara mehkemê. Ji bo ku berdan heya ku heya ku ji wan ji xwediyê meselê bê berdan çênebe, hêviya wan ew e ku zewac bimîne heta û heta. Dibê heger yekî ji we nema bixwaze bi însanê din re mitzewic be, divê hûn divê ev zewac şikestî be, divê hatibe şikenandin. Qanûn wilo dibêje, dibê dibê zewac divê hatibe şikenandin. Kengî hat şikenandin ev zewac? Ma gelo bi xeberekê, bi bi şerekî, bi xeydekê, xeydek sê roja, xeydek heft roja, xeydek mehekê, kengî ev zewac dişkê? Qanûn dibêje, dibê ev zewac hat şikenandin ku jin û mêr sê sala. Ji hev veqetiyayî bin, di nefsa xanî jî di nefsa bînayetê jî çêdibe. Sê sala ji hev veqetiyayî bin. Ne bi hevdûr bixwin û vexwin. Ne bi hevdûr xwarinê çêkin, ne bi hevdûr razên, ne bi hevdûr jiyana xwe derbas kin. Tiştekî bi hevdûr nakin. Sê sala hûn ê jiyanekê bêyî ê din derbas kin. Ya di nefsa xanî de ya jî wê xuyatir be li li dewletek li xaniyekî din, xaniyekî cuda ji ê ê malê. Sê sala tê dûrî hev bi heya gi baweriya mehkemê ew bi ku ev zewac hat şikestin hew xelas nema ava dibe. Îja yek ji wan piştî van sê sala dawa berdanê bike wê biryara mehkemê were hatin berdan. Ev zewac şikest, berdan bi cî hat. Mecala didwa Mecala didwa ji bo gi ev berdan bi cî were. Jin û mêr wê salekê dûrî hev bin. Salekê. Wek min got, ne xwarin ne vexwarin jiyanek cuda jiyanek ne tevlî hev. Divê me re dûrî hev bi. Salekê. Di vê haletê de îja ne ne bes lazim e yek tenê bê ez dawa berdanê dikim. Di vê haletê de yanî piştî salekê divê ku her du bêjin em dawa berdanê dikin. Divê her du bi vê berdanê qane bin û vê qenaeta xwe jî bi zimanê xwe ne di riya mihamîr jî bi zimanê xwe bigihînin mehkemê. Heya gi qadî, heya gi mehkeme bigihê vê baweriyê gi ev zewac şikest. Ez ê dîsa bi rengekî kurtazî dubare bikim ji ber ku gi pişkî mueqed e. Ya jî merê salekê dûrî hev bi û wê her du dawa zewacê bikin. Yek wê dawê rak û ê dibê ez pê qane im. Û ya jî merê sê sala dûrî hev bi, wê çaxê yek tenê dawa zewacê bike bes e. Wek dibê eveya hala a tebîî ye. Belkî ana li gor pirsgirêk çê dibin û li gor gi qediyê gi li ser min derbas dibûne yek ji wan ya jin ya mêr dibê ev jin pêr nema Heyat pêr berdewam nabe, divê ez îro bêm berdan, îro û ne divê ez do bêm berdan, do, ne îro û ne sibe, ne piştî salekê, do. Yanî ji wan re dawa berdana a fewren dikin, divê ez dixwazim ana bêm berdan. Divê bi vî însanî re ez nema dixwazim jiyana xwe derbas bikim. Qanûn di vê meseleyê de pir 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 jidayî ye. Kêmî salekê berdan teqrîben mistehîl e. Mehkema Mehkema Almanî carkê got ku heger yek ji wan nîv nîv însan mabe di misteşfê de bi, di misteşfa ne a adî jî di mistefa misteşfa a di bin cîhaza de bi gi bi zorê karibe destê xwe bileqîne, mihamiyê wê here cem wê bê ev însanaya teqrîben ez kuştim. Teqrîben. Hema bi zorê ez filitîm, sê çar fîşek avêtin min. û ez emeliyatkirî me ez ez nema karim, çê nabe. Di vê haletê de belkî berî salekê jî çê bibe. Ya na berî salekê dikarîbe teqrîben mistehîl e. Ji bo çi? Ji bo tiştê gim berî wê got. Gotinek din jî ji ber tiştê gim destpêkê got. Hêviya mezin ge ev zewac zû bi zû zû bi zû neyê hil. Zû bi zû nehêrifê. Tê wateyê ku qanûnê Elmanî gelekî hay parastina famîlya hene, parastina zewacê hene û heta salek derbas nebe ew wê salê de xwe li xwe vegerin. Nûka bêjin ina em ê berdewam bikin dîsa wana kê bina ji hevdû navê din berdan yanî ji salekê heta sê sala ev kaxezê berdanê berdewam dikin. Lê heger em ê bêjin carna çê dibe ku lêdan çêdibe. Yanî ez ê bêjim wek tenha kerim kirî jin fîşek xwar bin yan jin lêdan xwar be yan jinê gilhêz lamê xwe kiribê mêrê xwe kiribê ku ev mêrê ha gelekî tund derbarî wê de tund e derbarî zaroka de lê dixe jiyana we gelekî reş û tarî ye nema karin bi hevdû re berdewam bikin. Gelo çêdibe kêmî salekê di vir de? Ev meseleyê ki te qal kirin, ki te anîn ser ziman, wek dibê tu gelkî bi heq i tu van mesela wek dibê tînin ser ziman ji ber ev in pirsgirêkê ê gilce me çê dibin. Bi kurtazî na çê nabe. Lêxistinek hebe, dilêxistin hebin. Jin xayintiyê bi zilamê xwe re bike, zilam bê malê û zilamekî din li malê bi, yekî xerîb bi, ne Belê, cîran her du bi. aliya ve jî. Ne cîran bi, vê jinkê xayintî bi zilamê xwe kir, ne ji heqê zilam e sibe bê berdan ji aliyê mehkemê ve. Heger nefs el weqet zilam li jinê xe, carekê û du cara û sê cara û laşê wê şîn bike û eyn diranê wê jî bişkîne, Taban û dirêjê vê meselê hene ji aliyê qubata, ji mesûliya zaroka, muxalifê wekî di ev ya giş li alîkî. Bes ji bo ku tu bîne ser pirsyara berdanê ma gelo berdan çêdibe di vê haletê de berî salekê? Na, çênabe. Qanûn dibê divê divê ev însanê ku dawa berdana berî salekê dike divê me qane bike ku bes zewac tenê bi vî însanî re te'dak heqesî zehmet e ku nayê tehmûlkirin. Ê na wexta ku carkê du cara li te xist, sê cara li te xist, xeber ji te re dan, Dikare here malek din, dikare bihêle ki berra wî din ji malê, dikare destê zarokê xwe bigire xaniyekî nê ji xwe re bigire, dikare daxwaziya daxwaziya xwe bigihîne miletê, bigihîne dost û hevala bes bi vê bi vê bi vî rengî bi gelek renga wek dê mere kare te biparêze ji bo ji ber vê lêxistinê, ji ber xebera, ji ber gelek pirsgirêka lê bes Ne ne wek dibê nayê ne ji heq e gimere berî salekê bê berdan. Qanûn vê destûrê nade. Belê dîsa zanyariyên yanî pirs hene mamosta Ebdilxan Tildarî dibêje dibê gelo ma çê dibê ku berî salekê hevdû berdin û û bi razîbûna her dikavê. Mamosta Ebdilxan ez dibêjim parêzer roj bersiv da dîsa çênabê. Divê salekê wext bidin xwe. Wext bidin xwe û li xwe vegerin. Piştî salekê heger man seriya xwe û herger man nûka vê ca weke gotî îcraat nîdî hene bikin. Rastî gelek cara li tê ser şaşê mamosta Xelîl Qadir dinivîsêne bi Elmanî jî û bi Erebî jî û ez bêjim bi Kurmancî jî dibêje dibê ev xortê me yî wilo delal û ev ê ku hatî vê derê mijûl bû bi xwendinê û ne bi em ê bêjin derve û gelek gelek mijar dernîtî hene yê ku ne negirêdayî bi xwendinê ve em dixwazin dixwaze yanî tê çi bêjê ji xorta re ez dibêjim ev ê em ê vê bihêlin dawiya xelekê de. Mamosta Xelîl merhaba. Ekîd gotineke gelekî hêja heye li cem parêzerê me yî hêja Roj got berê xwe bide xortê me û ser tecrîba xwe jî û şîret nî baş li wa bike. Em gelekî kêfxweş in yanî rastî ji li vê nemûna hay hêja got li ber me ye îro. Em gelekî kêfxweş in. Li vê derê niha piştî berdan got çêdibe. Yan jî em ê bêjin berî berdanê niha yanî wilo carna şaşikîn çêdibin. Hinek hene dibêjin na em em ê li gorî weke gotî yasayên welatê xwe em ê hevdû berdin. Gelo ev tişt çêdibe? Li gor qanûn li gor A li gorî qanûnê welatê xwe yanî ez ê bêjim meselen Sûrî berdan bi çi rengî çêdibû û li gorî te dît şerîetê jî ji xwe em em dizanin li vê derê Elmanya kaxezî yê yê ber ew yê mu'teref in bi we. Ew ew yê em ser wa karin mafan û arkan em bişopîn. Lê em ê bêjin li welatê Gelek jê dibêjin em ê ji xwe hevdû berdin, ji ber ku em Sûrî zewicîne em ê li gorî qanûnê Sûrî em ê hevdû berdin. Gi zewaca wan li kîja dewleta cîhanê çêbû bi hatibe avakirin. Gi li vê de hat tebiqandin ket kîtabê de wek dibê hew li gor qanûna Elmanî ev insana hesibîn mizewic berdana wan jî wê bi vî rengî ê gi me ana pêşkêş kir wê bê wê bi cî were ne bi rengekî din. Gelek caran karin xwe li gor teqalît û adetê me xwe berdin, li gor şerîeta îslamê xwe berdin, li gor nerîna qanûna elmanî hîn mitzewicin. Û ew ew maf û arkê ê bi zewacê bi girêdayî ne hîn jî wê berdewam bikin. Teyb niha got keçikek werê. Ez ê bêjim meselen jinek werê bêjê wela mêrê min ez berdam li gorî şerîeta îslamî Got min tu berdayî, tu berdayî, tu berdayî sê cara û şihûdê wê jî hebin û di vî welatê Elmanya de. Û îro xwe herê doza xwe li ber dadgehê hildê, ber mehkemê û kaxezê xwe bînê û şihûdê xwe yê berûçav weke gotî bênê û ji wa re bêjê ev navê karibê berdanê tekez bike, tesbît bike. Na. Ew jî çênabe. Her we divê dîsa icraatê qanûna Elmanî bin. Ez çima ez va tişta dibêjim? Ez dixwazim da miletê me bêhtir tiştên herî herî wilo piçûk jî ciyana we de derbas dibe û pirs jî tên kirin. Ez gelekî lêborînê ji we dixwazim heger ez navê we bi nav nabêjim bes pirsê we hemû berûçav in û hemû li ber min in û ez bi rengê tê xwestin ez ji mamosta Roj digirim. Mana tu ew jî çênabe. Tey piştî ku berdan çêdibe çi maf gelo yanî jin û mêr hevdû berdan tiştnî wa bi hevdû re hene di malekê de dijîn belkî milkin kirîn trimbêl kirîn zarokê wa hene çi mafê wa li ser hevdû dimîne? Pirsiyarek pir xweş e û bersiva wê pir dûdirêj e. Ez ê ez ê ez ê Kurdî û bes Ez ê mihawele bikim wek dibê ser her nehiya çend gotina bêjim. Malûmatê herî muhim ê ku mixabin bi rengekî xelet di di xelk qal dikin Jin û mêr gog zewicîn milkê wan nabe yek. Milkê jin û milkê mêr her yek cuda ye û ê wan xas e. Milk ê wan xas e. Ê gog berî berdanê hebû, efwan berî zewacê hebû û ê gog piştî zewacê jî milkê gog zêde bû milk ê xwediyê meselê ye. Ê gi çû sere bi perê xwe kirî Milk ê wî ye. Ê gi çû zêr bi perê xwe kirî, milk ê wî ye. Ê gi zêr hediye jêr hat, milk ê wî ye. Ê go gi gulîzkek bi û pere bin ji kîja aîlê, ji kîja malbatê, go gi hediye teslîmî vî însanî bû ya jin ya mêr, bû milkê wî. Milk her her yek û xwediyê milkê xwe ye. Teb'an karin ji heqê wan e, karin bi destê hev bigirin û herin tiştekî bikirin, seyarakê bikirin bi hêviya ku bibe milkê wan her duya. Di vê haletê de divê bi rengekî taybetî bê ser ziman, divê pê divê vî tiştî pêşkêş bikin ji xwediyê ê berê milkê wî ye û vî milkî teslîmî wan dike, divê teslîmî her duya bike. Wê çaxê dibe milkê her duwa. Yana bi rengekî giştî her yek û milkê wan heye. Piştî Gogberdan çêdibe. Her yek û milk ê wî ye. Milkê gi berê ê te hebû, ê gi piştî zewacê ji te re çêbû, milk ê te ye. Ê ji aliyê jinê jî de çi milkê te berî wê hebû, milk ê te yî, dimîne ê te û ê gi di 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 zewacê de di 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 şeva dawetê de teslîmî te bû, ji kîja alî bû? Ferq nake. Ê tiştê gi teslîmî te bû, bû milkê te. Heqê ê din lê tune ye. Ya jî divê hatibe ser ziman gotibe ez vî zincîra zêr, vê zincîra zêr ez didim te bûk bes ez bi hêvî me ev milkê we her diya ye. Divê isbatek hebe, gi gotinek wilo hebe heya gi merek kari bigihê wê qenaetê gi eya milkê her diya ye. Ya na li gor sûret xuya ye bê zêr bi kê hatî vekirin ew milkê wê ye. Taybet ji bo mesela zêr ji ber ku ev mesela zêr berî demek nêzîk dîsi bû pirsgirêkek di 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 karê min de mixabin dîsi zêr mesela zêr zêr winda bûye zêr hatiye ji ji bûkê hatî stendin ala esas wek dibê li gor teqalîd û adetê me wek qelenekî hatiye. Û gi zewac nema yanî ev qelanaya vedigere. Na, ev tiştaya li Elmanya tune. Gi tiştek te bi hediye, wek hediye mîna hediyakê te teslîmî bûkê kir, hew bû milkê wê. Kes nema karî şêx xwe ji wî milkî berde. Berdan çêbû, berdan çênebû, li gor şerîetê, li gor misilmantiyê, li gor teqalîd û adetê me kurda ti ferq nake. Ew milkaya madamî ku bû hediye ji yekê ji wan re bû milkê wê. Heger jê bê stendin bi rengekî bê dilî wê qedexe ye û muxalefe ye. Û heger li gor meblexa zêr dimîne, li gor hejmara zêr dimîne û li gor rengê gihatî jê stendin. Ma gelo gotî kanî û keçikê bi destê xwe daye ya bi lêxistin, bi şiqamekê ya bi tehdîda hatî jê stendin, dawiya wê dûdirêj e heya gelek sala heps. Heya gelek sala heps. Dibi dizî û diziya a bi tehdîda, diziya bi lêxistinê û wek dibêje rêya ez dûdirêj nakim dibi keysek cerîmata. Eveya bersiva a milk, milk ê kê ye. Mamosta bes em ê werin ya mesela milkê bes ez ê biçekî wilo mudaxelekê bikim. Anha te behsa em ê bêjin behsa zêr kir, behsa tiştên taybet yê bi kesatiyê ve ne? Lê çi tişta ku werê kiryarî piştî zewacê? Yanî em ê bêjin xanîke kirîn lê vî mêrî ser navê xwe nivîsand. Heger ser navê xwe nivîsand. Û yan trimbêle kirî ser navê xwe nivîsand. Yanî kaxez hemû bi navê mêr in. Tu zanî ev ev pirsgirêka helkûdê çê dibe yanî nav me de nav malbatê me de çê be. Ez ê bêjim jin jî her wiha her her wiha belkî jin jî kirî ser navê xwe nivîsand. Lê mal yanî malê wa herduka ya. Piştî berdanê wê çawa çê be ev nav? Li gor gi hatî ser navê min e bê ser navê jin ya ser navê mêr hatî nivsandin milkê wî ye. Divê mere haş xwe hebe. Divê mere. Ha ez vê de dibêjim ji ber ku çima gelek yanî belkî ez yek ji wan kesê ku min wilo zanyarî bihîstibûn ku mêr û jin dibêjinê de el şerake el maliyê yanî tevlîhevbûna mesela mal û milka dema hevdû diberdin her tiştê ku bi navê kî ji wa jî bê dibê milkê hirdka wek hevî tê parçekirin. Na ev tişta ye tune. Ez dixwazim ez jî ez jî vê tiştê zanibim miletê me jî vê tiştê zanibê. Ev tişt bû êg min dixwest ana bêjim zêdî jî dubare bikim belkî min bi rengekî zelal hîn negotiye. Her milk li gor bêmilkê kê yê dimîne ê wan, îşê ê din pê tune ye. Heger zilam bi perê malê çû serak ji xwe kirî ser navê xwe sera wî ye. Zêr ji xwe kirî zêrê wî ye. Û çû ri pişt ri xaniyek jî kirî jin qanî kir jin pere danê deyn kir ya perê xwe ê malê danê goşte her xanî bikir wî çû xanî kirî û xanî ser navê wî hat secilandin dibi û dimîni xaniyê wî di wextê zewacê de û piştî berdanê jî. Esil Vir de qanûnê wana kê bin weke qanûnê mey Sûrî. Yani di vir de bêje problema herî mezin ku ka wê çawa werê isbat bike. Wê çawa werê bidê xuyanîkirin çi ber destê wê de heye. Gelek cara berdest tiştek nîne ku karibin isbat bikin. Ez vê tiştê de ne bes aliyê jinê jin tenê de dibêjim ji aliyê mêr de jî. Gelek jî hena milk ser navê jinê xwe dinivîsênin. Piştî berdanên bava dimînê jinê re. Ji ber wilo jî heger yek wilo zanyariyê yekî bêhtir hebin ser mesela qanûnê û xwedê neke berdan çêbibê lê pê dibê da zanibin çi mafê milk wê ji kîja alî re bê wê çawa karibin va mesele di nav hevdû re nav hevdû de çareser bikin. Sualek tê kirin dibêje dibê berdan li gorî Yekî jina xwe berda li gorî şerîeta îslamî û berî ew berdan were nivîsandin dewairê hikûmî de vê jinê çû mêrekî dî kir car dî jî ser şerîeta îslamî gelo çawa çêdibe ev nakê. Ê ji mir giring e li gor qanûna Elmanî mitzewecin ya ne mitzewecin qanûna Elmanî ji mir muhim e. Na li gorî qanûna Elmanî dimînin mutzewic. Mutezewice hîn ji mêrê xwe kevin ji ber ku berdan çênekiriye. Ne esil, ne esil bê bi rengê şerîetê hatiye berdan ya nehatiye berdan. Bi rengê şerîetê hatiye berdan. Li gor qanûna Elmanî ma gelo ev zewaca a gi bi rengê şerîetê ana hat berdan ya nehat berdan? Berê ev zewac li gor qanûna Elmanî hebû ya tune bû? Heger hebû, heger hebû nehatiye berdan. Ji ber ku berdan çawa çêdibe ya bi mirinê ya bi biryara qadî ne bi rengekî din. Yanî tê wateyê ku zewaca wê di duwa ne şer yanî ne em nabêjin mesela şer'î ne şer'î leno gelek jê şer'iyetê bi mesela olê ve girêdidin. Em ê bêjin ne durust e, ne rast e, ne yasayî ye. Yanî ne qanûn ye li gorî qanûna Elmanî. Qanûna Elmanî de dimînê mutezewij mêrê xwe kevin. Lê wê li gorî şerîetê çûwa mêrekî dî kiriye. Belê. Pirsgirêkek şerîet ya nabe pirsgirêkek ji ber qanûna ji qanûna Elmanî re. Ev ya pirsgirêkek taybet Diwar e. Diwar e yanî îşê hikûmetê jî tune. Helbet helbet ji ber ku ji mêrê xwe didwa îro wextê ku bizewicê ti mafê wê nî qanûnî li derbarî mêrê wê didwa tune ne û her wiha ku zaroka jî jê bênê dîsa ev zarok yanî wê zehmetiyê bikişênin heta ku bavbûna wanakê bi tesbît bike yan jî mesûliyat yanî gelek tevlîhev dibe û ez hêvîdar im yanî milet hay ji vê rengî hebe. Mesela şerîet li alîkî ye her wiha rêz û hurmet mesela şerîetê re lê îro wextê mesela maf û arka dem hot diaxivê em meselê qanûnî bêhtir ber û çav dibînin. Kîjan bêhtir ya durist e, kîjan ya rast e. Û her wiha jî pirseke dî hate kirin, ez dibêjim ew jî weke wênakê ye mamosta Roj tu çi dibêjî? Pirsa wî dibêje dibe ma gelo êgo mutezewec çê dibe hevaleke wî hebe. Ema ew jî wek wênakê ye bes ez dixwazim nêrîna te jî ez zanibim. Heger ew jin bêaqil bû qebûl bike çê dibe çima çê nabe? Na yanî belkî di vir de di alî hene. Em ê em ê di aliyê qanûnî de aliyê qanûnî de ew karê bes dawê li ser mêrê xwe rake ser bi xiyanetê ku ser isbat bike û hingî dikarê xwe jê bidê berdan. Wek te gotî heger vêce qebûl bike kîja alî jî qebûl bike jî vêce dimîne mişkilek wanakê ya bêhtir taybet bi kesatiya wa bi ehasîsê wa meşairê wa tiştekî din e. Em em ê gelek weke gotî xalinê xwe dî jî em ê pê de herin. Berdan berdan seyid mesela milk te şîrove kir lê ya mê merin mesela guhdanê. Gelo jin kerem ke. Efû bim gotina te şekir bim gotina te. Ne ne kerem ke. Ji ber ew mesela milk hîn bersevek dijî heye ez dixwazim bêjim. Belê. Cudayî ji tiştê gim ana got. Tiştê gim ana got ez carkê kurtazî dubare bikim ji bo dîs veger mejû. Her milkê jin û milkê mêr êg berî zewacê hebû, êg di wextê zewacê de û êg piştî zewacê milkê wan e. Dimîne milkê wan. Bes ew milkê êg hebû berî zewacê, bes piştî zewacê zêde bû, ew milkaya piştî berdanê Para ê din tê de heye. Ez ê bînim mînakê. Belê. Zilam xaniyekî wî heye berî zewacê. Xaniyekî wî heye heqê vî xanî isbatkirî kaxetê mehkemê û eqda kirîna xanî heqê vî xanî 500,000 euro ye. Zilam zewicî. Deh sala ev zewac berdewam kir û piştî deh sala berdan çêbû. Piştî van deh sala buhaya vî xanî nema 500,000 e lê bes 600,000 e. 600,000 euro. Yanî 100,000 lê zêde bû. Saeta te xweş. Di wextê zewacê de Di van deh salê zewacê de 100,000 qîmet ji vî xanî bêtir çêbû. Em ê bêjin wekî di milkê wî tune ye û her tişt wek xwe ma. Ê jinê jî tiştekî wê heger hebû jî wek xwe ma û xisar tune bû û kêmanî tune bû. Wek xwe ma. Ma gelo piştî berdanê ev sed hezarana ê kê ne? Ne berê ana min got, min got her milk ê wî ye. Her milkê wan cuda ye. Heger tîfaqek din tune bi li ber li gel mihamî li ger mehkemê ev ya em ê bê ev tiştaya tune ye, her milkê wan xas e. Bes ev sed hezarana piştî berdanê qanûn dibêje nêvî jê mafê ê din e. Şirîkê wî ye. Şirîkê wî ye. Dibi şirîkê van sed hezara. Yanî ev sed hezarana ne bes dimînin milkê zilam. Xanî dimîne milkê wî. Buhaya 500 hezarî milkê wî ji ber gi berê hebû û ana jî heyî wê pişt jî hebe. Bes ev sed hezarê gi di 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 wextê zewacê de zêde bûn ev ê ya ji ber ku gi jin di wî wextî de di wextê ku gi ev xanî buha bû buhatir bû. Di vî zilamî vî zilamî re mizewec bû, heqê wê jî heqê wê jî di van sed hezara de heye. Qanûn wilo dibêje. Îja divê hayê hebe bê çi berê hebû, çi ana heye û buhabûna tiştê ê milkê mero çi qeyse ye. Buhabûn. Ew zêdebûn divê tu par bike. Zêdebûn. Taban gijinikê jî, jin jî xaniyekî wê hebe ew jî sed hezarê wê zêde bibe, her duya 100,000 fêde kir li ber hev, her yek wê bi alîkê dihere. Bes ez bêjim fî hal ku heger heger di salekê de ev zêdebûn çêbê yanî mesela dem gelekî girîng e yanî 10 sal bin. Salekê de çêbê, şeş heyva de çêbê, du sala de çêbê ya herî girîng o piştî zewacê. Piştî gihandina wa hevdû ev milkê ha weke gotî temenê wê nake zêde zêde bûye. Niha wextê ku berdan çêdibe ji xeynî milk. Saet xweş te hemû şîrove kir gelekî baş bû. Em bêjin guhdana herdûka xweyîkirin xweyîkirina mêr û jin teyt arkê wa derbarî hevdû heye. Di vir de xweyîkirina du xweyîkirin tên, xweyîkirina madî û ya manewî yanî weke gotiya guhdanê. Çawa çêdibe piştî berdanê? Yek jê hes muhim giring e bê ka kî di wextê zewacê de kî di wextê zewacê de madiyen ev aîle xwedî dikir û kî di wextê zewacê de wek dibê manewiyen û û bi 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 da bi karê xwe ev ev mal xwedî dikir. Ev e suala ewil divê me re bike. A din ew berî demek nêzîk miqala ew wext ew demê êg me re dûrî hev. Wextê ku berdanê heta berdan çêdibe. Ya ku berdan bi biryara qadî bi cî were demek me re dûrî hev e. Aha di wê demê jî di heqê ê jin ya ê mêr li hevdû heyî, heqê wan li hevdû heyî ji aliyê xwedîkirinê madî ye. Ew ye divê mere binere bê ka kê kî yê êgi dişixule, kî yê êgi çi qeyse meaşê wî heyî, meaşê kê ji ê kê bêtir e. Ji bo xwedîkirina jin ya ji bo xwedîkirina mêr. Yek. A din. Ê ku perê wî zêdetir bin, meaşê wî zêdetir bi, divê zaroka jî xwedî bikin. Qanûn dibêje, yek ji we wê zaroka xwedî bike bi xwîn û xwîdana xwe û yek jî wê bê zaroka xwedî dike bi Perê xwe. Bi perê xwe. Maniya wê çi ye ku zarok li cem dê bin, dê wan xwedî bike, wan bişo, xwarinê ji wan çêke û wan bibe medresê û wan şîret bike, xwendina wan ji wan re zelal bike. Ji bav tê xwestin ku heqê xwedîkirina zaroka bide, ew jî li gor temenê zaroka, li gor meaşê zilam, li gor mesûliyetê wînî wekî din. Mesûliyetê wî nî din ê gog belkî zarokê wî wekî dijî hebin, ê gog belkî mesûliyênê madî jê re jê tên xwestin bê çi qeyse milkê wî heye. Veya wek dibê tefasîlê wê hingî dûdirêj in mistehîl e gi mere ana gişî wek dibê pêşkêş bike bi rengekî gog gi ez milet li bin guhê hev jî nexim. Ez ê malûmat bêjim. Gi mere wilo suret de malumat nê tefas ji aliyê tefasîla de wek dibê mere mehtac. Pirsa min mamosta Roj pirsa min niha berî em bigihin mesela zaroka pirsa min bêhtir ser mesela jin û mêr bi xwe yanî demek heya dema piştî ku nehta xwe din xuya kirin yan dawê li ser hevdû dirakin doza berdanê dikin cem qazî di dadgehê de di vir de demek heye newlo ye saleke heta sê sala di vî demî de xweyîkirina wa ji hevdû re ne ya zaroka yanî gelo jin wextê ku bê bê zarok tune bin jî jin bê bê meaş bê Zilam yanî mêr karê wênakê xwe yî bike yan hay jê bimîne yan jî rengê dî jî. Mêr bê kar bê, bê ew bê jin alîkariyê pê re bike. Yanî mafê wana ke li hevdû heye. Ekîd. Qanûn dibêje di wextê hûn bi nêta berdanê dûrî hev in, di vî wextî de ê ku meaşê wî ji ê di bêtir be mecbûrê mecbûrê ê din e. Yanî mere mecbûr e. Ê xwedî ê xwedî pere mecbûrê ê din e. Di wextê di vê dema a a gi nêta berdanê her diya wek dibê pêşkêş kiriye. Ekîd meriv mecbûr e. Piştî berdanê qanûn dibe bi şeklekî am, bi şeklekî am her yek wê riya xwe here. Bes tiştekî din e ku zarok hebin û tiştekî din e ku zarok hebin di biniya sê salan re. Tiştekî din e ku jin meselen karê wê hebe. Tiştek xwendî be û karibe bişixule. Tiştekî din e ku zarok hebin, sê zarok, bes jin ne mecbûr e zaroka xwedî bike ji ber zarok li hedanê ne, li medreseyê ne û heşt saetê wê vala heyî kari bişixule. Gelek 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 wek dibê şirût hene ji bo ku tu karibe wek dibê vê vê çareseriyekê bibîne ji aliyê me pera xwedîkirinê. Niha ku piştî berdanê, piştî ew sê sal qediyan û berdan ji binî xilas bû û ji hev dû veqetiyan. Çawa çêdibe yanî mafê wana ke li ser hev dû dimînin? Sê salê ewil dibê efwan ne sê salê ewil qanûn dibêje bil'adê qanûn jî wilo dibêje bil'adê heger hala tebîî bi û zarok di binya sê sala re bin ji jin Nayê xwestin here bişixule û pera bîne ji ber ku zaroka wê kêmî sê sala ye. Hala tebîî. Teb'en li gor li gor wek dibê malûmatê xas ê qediyê dimîne. Bes ev ya bi şeklekî giştî. Heger zarokê di binya sê sala re hebin jî tevlî ku berdan jî çêbûye bi biryara qadî zilam dimîne mecbûrê jin Wê xwedî bike heya ge ev zarok temenê sê sala xelas ke. Ji ber çi fikra qanûnê dibe zaroka di binya sê sala re mihtacî dê ye û dê jî mihtacî zarok e. Jê nayê xwestin ge zaroka yek sal û nîv, sal û nîvek be temenê wê, bide destê xerîba û here bişixule. Jê nayê xwestin. Yanî ji tê xwestin ge jinê xwedî bike. Niha me got zewac weke gotî muesseseke jin û mêr bi hevdû re dijîn, zarokê wan çêdibin û ev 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 muessese hekengî xira dibe yan weke gotî dihirifê ji hevdû dûr dikevin. Yek jê me got berdana û a di duwa dûr ji va de weke gotî em naxwazin were serê kesî bes helbet çêdibe yanî mirinê. Piştî mirin çêdibe. Pirsin gelek jî têne kirin û yek ji pirsê me ne jî min û te jî me ser em axiftin wextê me me guftûbêj dikir li ser xelekê ser mesela mirinê yanî wiraset gelo di gorî qanûnê Elmanî de jin û mêr dibin wêrsê hevdû û çawa dibin wêrsê hevdû û karin hevdû bihermênin ji wî weresetê jî. Yanî wesiyeta xwe deynin binivîsênin bêz naxwazim jina min bê were seta min yan mêrê min jî bê were set. Weke gotî mijareke tevlîhev e. Mijarek tevlîhev bes ez karim pirsivayê bidim. Ekîd ez ez bawer im. Sax bi zor spas dîsa jî ser çava di ciyê xwe de ye ev pirsyara te. Ji mafê jin û mêr wek dibê Milkê êg xwedêneke wefat kir milkê wî rahêjênê. Ji mafê jin e û ji mafê zaroka yî. Qanûn dibêje nêvî ji milkê êg çû, êg çû ber dilovaniya Xwedê, nêvî ji milkê wî pe'ra jin e ya pe'ra mêr e êg maye û nêviyê di wê li zaroka pe'r bive. Nêviyê di wê li zaroka pe'r bive. Yanî em dibêjin Xwedê neke zilam çû ma jin, nêvî ji milkê zilam ji jinê re yî û nêviyê di ji zaroka re yî. Wek hevdû ne mamosta, keç û kur wek hevdû ne? Ekîd. Elhemdulillah wek hevdû ne. Ne em ji xwe bes em. Em zanin jî wek hevdû ne. Bes me got bêhtir zanyarîn çêbibin. Belê. Û gelo ser saxiya xwe, ser saxiya xwe mêr bê yan jin bê karî êdî wilo bêpar bike? Yanî bêbehr bike ji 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 wereseta xwe ji milkê xwe? Wek dibê tevlî gogê ne ne mijara me yî îro jî bes ez ê bi kurtazî vê vê pirsivê bidim. Ê gog qanûn Wan bi maf dike gi parekî ji wî milkî bistînin, tu nikari wan wek dibê mehrûm bike. Ne ji heqê te ye. Û eyn got tu vê daxwaziyê pêşkêşî bike û tu binivisîne û tu bide xuyanêkirin. Wê qanûn bi çi rengî vê daxwaziya te bi cî bîne? Wê bê meselen zarok ya jin ya mêr ê gimayê di hala tebîî de wê çi qeysî bistîne? Di hala tebîî de teb'an ser hijmara zaroka dimîne, ser milk dimîne, ser jin dimîne. Di hala tebîî de wê gelo çi qeysî bistîne? Piştî ku te ev bersiv da dibê be zaidî wilo mane vayê ew mehrûm kiriye. Ji vî tiştê êgir ku ela esas li gor qanûnê wê bistîne nêvî tenê jêr dimîne. Yanî nêviyê Yanî wek niha em bêjin belê. Yekî mehrûm bike jî ji mafê wî êgir qanûn vî mafî didê dikare wî mehrûm bike heya bi nêvî tenê. Tu nikare bi temamî. Yanî niha îro îro em dikarin bêjin jin ji mafê wê yan mêr Kî ji we berî kî bimrê. Nîvê wereset wê jê re bê, wextê ku xwe mehrûm bike wê ribek bigihiyê de. Bi şeklekî am, bi şeklekî giştî. Zadî wê jî merek Giştî û belkî her Kerem bike. Belê. Em ên ha werin ser zaroka mijara herî girîng yê ku em ser biaxivin. Kerem ka. Berî em em wek dibê biguherin xanim Necah bi izna te gotinek dijî mere kari wan bi temamî jî wan mehrûm bike. Bes evane haletî xas in yanî heger lêxistinek çêbû bi, cerîmetek çêbû bi, xayintiyek giran çêbû bi yanî halê wilo jî hene. Bera wek dibê em nefikirin û bêwele xelas Qanûna Almanî memnû e mere me temamiyen mehrûm bibe. Na. Çê dibe bes evane haletî xas in. Bi rengê Belê her nêvî tenê. Hem belê di hemû qewanîna de tiştnî am hene weke gotî bi giştî hene ser her kesî bi kar têne bikaranîn û hene jî halatê taybet wek te gotî kuştin bê, dizî bê, êşandin bê, tundî bê, gelek tiştin hene yan xiyanet bê, belkî xiyanet bê. Ev vê ced mînê ser ser dadgehê wê çawa dadweriya xwe bi cî bîne, yanî çawa edaleta xwe bi cî bîne derbarî herdûka. Di mesela berdanê de rastî zarok pirsgirêka herî mezin. Di vir de Em dixwazin bes mesela hedanê bi erebî tê gotin û miletê me jî bêtir vê gotinê yanî bi kar tînê mesela himbêzkirina zaroka, xweyîkirina zaroka. Gelo ev ev mafê himbêzkirinê yan hedanê yê mêr e yan yê bav e yan yê dê ye yan yê zaroka ye yê kî ji wa ye? Pirsiyarek pir xweş e. Pirsgirêkê ser vê pirsiyarê yewmiyen çêdibin. Dikaribê hero çêdibin û hero jî wek dibê digihînin me. Tiştekî ku li gor xibreta min ser min derbas bûye ez dixwazim pêşkêş bikim ji bo ku wek dibê cudahiya wê xuya be. Li gor teqalît û adetê me zarok ê bav in û ku bav tune bi jî ê malbatiya bav in. Dibê zarok ê ê ê zilam in. Taban sual jî vê sualê bersiva wê jî xuyayî eşkereyî li ber çavayî li gor teqalîd û adetê me. Taban xelet e seh e baş e ne baş e veya li gor nerîna însan dimîne. Ez vê vê wek dibê tironiyê ji aliyê xwe de nadêmê. Bes gelek gelek jin wek dibê Bi hêviyekê tên xwe nêzîkê qanûnê dikin, qanûna Elmanî bi hêviya ku ji ber li cem me li cem me ê zilam in, li vê de jî eks e ji ber ku heqê jinê li vir heye, helbet zarok ê jinê ne. Awtomatîkî ye û bêyî munaqeşe. Zarok timî ê jinê ne. Na. Zarok dimînin ê her diya. Qanûna Elmanya dibêje, zarok ê we her diya ne. Hûn her du mecbûrê zarokan in. Hûn her du mecbûrê xwedîkirina wan in. Hûn her du xwedîkirinê mecbûrê himêzkirina wan in. Sual ji bo ku tu hel bike divê tu timî timî li li rihetbûna û li seheta zarokê binere. Ji zarokê re kû de minasib be. Li cem dê a gi rojê 18 saeta dişixule di misteşfê de ya li cem bav ê gogil malê yî şixulê wî sê saet in, çar saet in, pênc saet in, şixulekî paqij ji aliyê malê de yî û li kompûtera xwe li malê kar dike. Li cem kê wê zarok mirtahtir be. Ma gelo wê li cem dê mirtah be a ku tu xwendin nekiriye, ji ji destpêka ku aqil girtiye zaroka xwe dî dike û ji destpêka ku zewicî jî zaroka xwe dî dike, li malê bi kêrî zarokê xwe tê û zilam rojê heşt saeta dişixule bes her heftiyê li bajarekî ji ber ku şixulê wî vî tiştî jê dixwaze li ser kemyonê dişixule. Wê li wê zarok ciyê zarokê wê li kwî de minasib be? Qanûn vê sualê dike. Nabê bavê wî çixara vedixwe, ca wê xayîntî bavê wê kir, bavê wê qumarê dilîze, ca zarokê xayîntî kiriye ya jî li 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 karekî dike li zarokê xwe negudariye. Divê timî ser zaroka birekizîne. Zarok li kwî de mirtah in, rehetbûna zaroka li kwî de ye û girne cem her diya bi wê li cem ciyekî taybet bi ew ê dûr em ê em ê em ê dûr qal bikin. Belê. Li vê derê tê wateyê ev xweyîkirin mafek ji mafê zarokê ye û kengî ew maf diçe ji dê re yan kengî diçe ji bav re dema bibînin kî bêhtir yê ku karibe va zaroka xwe yî di aliyê guhdanê de heger şiştin bê veşiştin bê em bêjin xwe çêkirina xwarinê guhdana rêkirina medresê û anîna wana ke yan jî mesela nefsî. Pirsa hate kirin rastî ji ber ku me gelekî em ser meseleyê ji ber ku em pê de çûn xal bi xal em bêhtir ser meseleyê iqtîsadî em diaxivîn û mafê jin û mêr derbarî hevdû mafê zaroka derbarî dê û bava di aliyê aborî de lê em di vê meseleyê de digot pirsa dibêjim Zara Brahîm çima hûn bêhtir tekez dikin ser meseleyê aborî û niha ji nefsiyeta zaroka dinamînin. Ji ber ku ev xala hal pêşiya me bû ser mesela himbêzkirinê. Himbêzkirin rehetiya zarokê yanî yê gelek jê me xwest em va zanyariya bidin xuyakirin ev şaşîtiyên ku çê dibin dibêjin çiyeka gotê Elmanya zanibê û zarok yê dêne. Bes kengî vê tiştê bi kar tênin? Yanî ev karanîna vê vê qanûnê dema bibînin mesleheta zarokê li cem tê ye. Wextê dema bibînin xweşiya zarokê li cem tê ye. Gelo heta kîja temenî ev xweyîkirin berdewam dike yanî temenê zarokê? Qanûn nabêje. Qanûn vê pirsivê bi giştî jî nabêje û bi taybet jî nabêje. Timî ser rehetiya zarokê dimîne. Bes biryarê mehkemeyê ê bilind li Elmanya ew in ku dibêjin zarokê ji çar sala û bi jor de divê mere raya wan bistîne. Dê mere raya wan bistîne ma gelo tu li kû de mirtah e, tu dixwaze cem ca xwe be ya cem bavê xwe be? Tê cem dayika xwe be? Mamoste? Ji çar sala û pê ve eveya ne qanûn dibêje wek dibê nerîna nerîna efwen nerîna mehkemê bilind li Elmanyayê nerîna wan e. Dibê gizarok zêdî çar sala bi teqrîben lazim e ku mehkeme a gi vê biryarê bide berî wê bi zaroka jî bişêwire. Li zaroka jî gudarî bike. Teb'en Zanim gi bi eqlê zaroka tê lîstin, gi zarok nikare wek dibê biryarekê ji bo misteqbelê xwe temamîyen îro bide. Zanim gi zarok wek dibê raya xwe diguhere, di bin qehrê de û di bin bin Belkî bi lîstokekê mamosta yanî belkî bi lîstokekê bi mişwarekî yanî weke gotî derxistinekê wê zarokê bibe cihê lîstoka gelek tişta jê re bikirê ew bikê yanî bihêlê eqlê zarokê gelo yanî ev nakê çiqasî duristiya wê ye ku çar salî tek yanî îtîmadê ser rehetiya zarokê bikin. Ji ber min wekû te qanûnê Ewropî xwendina Te zanên û her cudayî heye di navbera Elmanya û dewlet nîdî de. Yanî weko nemûne di Swêd de 12 sala û banî de zarok karê biryara xwe bidê her ger ya xwe re bê yan bavê xwe re bê. Yani niza li Elmanya de ka wê kîja sal bê xweskat xweşik ji me re wilo bidê xuyakirin. Qanûna Elmanya ji ji qadî û ji mehkemê dixwaze ku biryarekê bistêne li gor rehetiya zarokê be. Wê bi çi rengî bigihê qenaetekê bê ka gelo çi rehetiya zarokê ye? Rehetiya zarokê li kwî de yî li cem kê ye? Divê ji çar sala giz emrê zaroka ji çar sala û bi jor de bi ji mehkemê tê xwestin li zarokê gudarî bike. Qanûn nabêje ev ya biryarê mehkemê ê bilind in. Bes ew jî nabêje divê tu li zarokê gudarî bike û esil wek dibê esil raya zarokê yî û wekî di ne tiştek na. Wê tevlî wilo jî biryara wek dibê raya zarokê, rewşa a jinê, rewşa mêr, rewşa wan madî yen û wekî din jî exlaqî yen. Ciyê ku gilê dijîn alîkarî li wir heye ya na? Her yek wek dibê însanekî di hatiye heyata wan ya na, zarokê wî hene ya na. Gelek gelek şirût in û gelek pirsyar in divê bên kirin û divê bersiva wan gişa bê mere bistîne û dû re jî qadî wê gişî tev li hev ke û wê bigihê qenaetekê. Belê. Vê qanûn û mehkemê bilind vê tiştî dixwazin. Pirsa min gelo di temenekî de temenekî de yanî em ê bêjin 12 sal, 13 sal, 14 sal vê zarokê biryara xwe da ez dixwazim diya xwe re bim yan ez dixwazim bavê xwe re bim. Helbet. Wê bandora wê wê bandora wê hebe ser biryara weke gotî biryardada dadgehê. Helbet çiqesî temenê zarokê bilindtir bi, heqesî raya wî bi qîmettir e, bandora vê vê rayê, vê biryara a zarokê wê bi qîmettir bi ji cem mehkemê, li ba li gel qadî û li gel mehkemê. Helbet çiqesî temenê wî bilindtir bi. Taban zarokekî 12 salî wê bêtir karibe raya xwe pêşkêş bike ji yekî heft salî. Tevlî ku dê û bav bi şeklekî am em zanin merûf zarokê wan timî teyar in û pênsalî in jî û gelkî jîr in û timî zanen û zanin daxwaziya xwe bi cî bînin bes li cem mehkemê na wek dibê nerîna dê û bav nayê gudarî nakin ew bi şeklekî am wek dibê li exlaqê biyolojî dinerin û digihên qenaetekê bê ka maqûl e zarok ana ev biryar ji qîm û reza xwe dabi û ya jî bi eqlê wî hatî lîstin. Jugendamt. Em ê werin Jugendamt ev yê ku gelek dînên dibêjinê de bi'be. Yanî çawa ji te re bêjim yanî jê tirsihin. Gelek ser social media vîdeo ser wa çêkirina çawa zarokê wa dibin ji wa distênin. Yanî gerek înformasyonên têne belavkirin Jugendamt li hêncetekê ya Zarokê va penabera ji wa bistênê û dewlet hij jî dixwaze va zaroka bibê ji xwe re. Ez dixwazim bêhtir zanyariyan ser vê dezgeha weke gotî fê rêxistina fêrmî Jugendamt bi erebî ê ku ez bes ji wa re wergerênim Merkezê Rîayê jê re dibêjin Merkez Riayet el Usra. Jugendamt çi ye mamosta Roj? Jugendamt wek dibe projeyek ji aliyê hikûmetê ye bi hêviya li rehetiya zaroka guhdar be. Veya bi rengekî giştî. Daxwaziya hikûmetê ji Jugendamt çi ye? Gi li rehetiya zaroka guhdar be. Zarokê ê gi ne ê wan, zarokê her aîla û her malbata û li her bajara û li her medîna û li her ciya. Zarokê sê salî, ê yek salî û ê hevdeh salî li her zaroka heya gi temenê wan ne bi 18. Ya merov berê xwe dide Jugendamt merê bê em alîkariya we dixwazin. Di vê haletê de mere kare xwe mihtacî Jugendamt bike, helekê bibîne, helekê pirsgirêkek ji bo pirsgirêkek malbatî ji aliyê xwedîkirina zaroka, ji aliyê wek dibe tîfaqa jin û mêr, ji aliyê xwedîkirina zaroka mere kare ban wan ke û şêwra wan bixwaze û hene biryarê wan ê ku gil mehkemê jî Yanî tîfaqa gi mere li cem wan çêdike û bi cî tîne, li mehkemê jî bi cî tên û bi qîmet in. Belê. Heger tu eqd û tîfaq li gel Jugendamt di neqeba jin û mêr ya di neqeba ba dê û bav û zaroka çênebûbe, rola Jugendamt çi ye di mehkemê de? Dişêwire. Mehkeme bi Jugendamt dişêwire. Dibê tu sê cara tu çûyî vê malê, te li rewşa vê malê nerî. Te li rewşa a a tendirustî a zaroka nerî û te li te li rewşa wan î madî ye nerî, te li exlaqê wan gudarî kir. Ma gelo tu çi minasib dibînî ji bo biryara mehkemê himberî van zarokan? Yanî bi Jugend em dişêwire wek yekî xerîb, elasas xerîb û bêyî gi bi destê vî bigire, bi destê zilam bigire ya bi destê vî alî bigire ya bi destê zaroka bigire. Bi rengekî ku gi hew bes daxwaziya wan rehetbûna zaroka. Aha bi vê nerînê mehkeme lê dinerû dibê ka îja raya xwe ji min re bêje. Ev ê wek dibê rola Jugendamt û Jugendamt. Belê mamosta kengî kengî Jugendamt îro karê derbasî malekê bê û biryarê bidê ku ev zarok bi hewceyî parastinê ne, bi hewceyî hîmayê ne, tundijtijî li ser wa tê kirin yan metirsî li ser jiyana wa heye heger ji aliyê nefsî ve bê heger ji aliyê laş ve bê. Kengî berê xwe dê famîlyên çi famîlya bê? Ne famîlyeyê penabera tenê bê. Mixabin ev ev nuqteyê a gi gelek rexne tên ser kirin. Destê Jugendamt di vê vê sualê de gelekî dirêj e. Yanî bi rengekî bigihê baweriyekê têkeve şekê de ya bigihê qenaetekê ku ev mal bi kêrî zaroka nayê, mimkun e zaroka zarokê li medresê tiştek gotibe stazê xwe. Mimkun e hevalê zaroka tiştek ji ca xwe û bavê xwe re gotibin û van jî telefonî Jugendamt kiribe. Mimkun e zaroka berê xwe dabe Jugendamt bi xwe. Mimkun e jî sitfê yanî eveya sînor jê tune ye bi çi rengî bi gi bigihê qenaetê têkeve şekê de kare qediyakê lê veke. Belê. Îja ev rexnê ê gi miletê me dike gelek cara bi heq e gogi dike ji aliyê Jugendamt de. Ji ber gi ser min jî derbas bûye û min jî şerê Jugendamt kiriye bi islûbê xweş, bi gotina bi aqil min şer kiriye û heya giya merhela mehkemê. Ji ber çi? Ji ber ku gi unsuriyetek heye. Bêguman unsuriyetek heye li ser miletê me yî Kurd, Ereb, Tirk ê ku ji vê mentîqa me tê, xaseten ê girêdayî bi dînê û ola Îslamê. Bêguman ê ku Gelo gunhê me tê de nîne heger em em ji alîkî ve yanî em wê wî rengê ji te re bêjim ne rengê wilo zelal yan ne rengê Em bêjin hedarî em ser xwe bidin xuyakirin. Yanî ez ê wek nimûne ji te re bêjim. Anha dema çi çê dibe mesela dengê bilind di mala de çê dibe, dema lêdan çê dibe. Yanî lêdan li vê derê qedexe ye. Lêdana dê û bav zaroka re qedexe ye, lêdana jin û mêr ji hevdû re qedexe ye. Dema ev tiştê han çê dibin yan jî şikandina çi bêjin qewanîn e. Yanî ev tişte ha tu dibêje ne bêhtir em gunhê me jî tê de heye? Helbet gunhê me tê de heye û gelek cara bêyî ku ji ber ku gunhê me tê de heye mafê xelkê wek dibê gelkî gelkî hejar û û bi jiyanek aramî derbas dikin ti carê tiştê wilo di mala wan de çênebûyî jî wek dibê tade li wan tê ji ber ku Bi şeklekî am li cem me ev tiştaya heye, lêxistin heye. Qanûn û Jugendamt dibêje jî dibê jina a ku gi zar gi lêxistinek li zarokê wê çêbû ya li wê çêbû gi ser xwe qebûl bike û berê xwe nede hikûmetê ne misteheq e mesûliya van zarokan re heye jî ji ber ku xuyayî eşkereyî di gor li gor nerîna wan teban li gor nerîna wan dibê ev jin ne bes Pirsgirêkê wê û mêrê wê hene. Divê madamî gi lêxistina a ser xwe qebûl kir ev el alîkî ye. Bes heger a ser xwe qebûl kir û a zarokê xwe qebûl kir yanî zarokê xwe nikare biparêze ji zehmetiyê û di vê haletê de mimkun e û wilo çêbûyî jî mixabin zarok hatine stendin ji mêr helbet û ji jin jî ji ber gotiye ê te te li zaroka nexistiye bes te ew neparêztine ji ji vê lêxistinê û ji vî şerî. Ji ber ku bandora wê lêxistinê wê qerebalixê ser nefsiyeta va zaroka heye. Yanî tundûtûjîka nefsî, dirûnî li ser van zaroka çêdibe. Dema dê biryara xwe nastêne ku xwe ji wê tundûtûjiyê bi dawî bike, xilas bike û bi wî mêrî re bijî yan jî mêr jî. Em ê heger bêjin alîkîn din jin tundûtûjiyê li ser mêr dike, dîsa ew zarok di metirsîkê de ne û di rewşeke xirab de ne. Li vê dê wextê ku berdan çêdibe û me got hedanet yanî ket ji aliyê mêr de yan ji aliyê jinê de gelo terefê dî yanî aliyê din nikarê êdî zarokê xwe bîne? Heger Kengî karê zarokê xwe bîne heger heger jê re mesmûh be? Di nuqte hene yek jê wê zarok li cem kê xwedî bên xwedîkirin wê jiyana wan a a a taybet li kwî de bi û suala di diwa dîtina zaroka ye. Di pirsgirêkê cuda ne û her yek berseva wan cuda yî li gor şirûtnê xas. Şirûtê wan jî ne wek hev in. Wexta ku tu mesûliyeta zarokê di ji ji dê ya ji bav ya ji her diya distîne, ev ê ya wek dibê tu wan zaroka diparêze, bi hêviya ku rewşa zaroka xweştir be, tu wan ji zehmetiyekê derxe. Suala a ku kî kare zaroka bibîne, ev ya bêtir mafê dê û bav e. Vêya ne ne bêtir direkezîne ser rehetiya zaroka, ev ya dibê ji mafê jin û mêr e Dê û bav wek ku dê û bav gog zarokê xwe bibînin. Tevlî gog nikaribin ji wan re ne mesmûh bi mesûliya zaroka re hêjênê, bes ji wan tê xwestin ji wan re ji heqê wan e gog zarokê xwe bibînin. Îja hefteyê carekê, hefteyê du cara, hefteyê sê cara, mehê carekê, saetek du saet. Bi tercîman ya bê tercîman, bi şahid ya bê şahid, evana giş Sualnî êg nikarin bên wek divê helkirin îro bi vê vê bersivê. Belê, belê Jugendamt biryara xwe dide heger rojane bê yan jî heftiyane bê yan jî saet bin yan jî roj bin. Jugendamt divê yan jî weke te gotî bi muterceman re bê yan bi şahid re bê yan bê kes bê. Ev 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 ê ha kî biryar dide? Yanî gelo wê got bixwaze wê berê xwe bidê ku dê dava zanyariya zanibê ser rewşa wî taybet. Wê yek jê berê xwe bide mihamî, parêzer û a di dua ew ê jê berê xwe bide mehkemê. Biryar ser xwedîkirina zaroka, ser mesûliya zaroka, ser dîtina zaroka giş di destê mehkemê de ye. Jugendamt, rola Jugendamt çi ye? Wek şêwirê, şêwirê mehkemê ye. Raya xwe dibêje. Teb'an raya wê gelek cara heger isbatnî eksî vê vê rayê tune bin, raya wê bi qîmet û bi wezn e û gelekî jî li cem li gel mehkemê. Mêrek ez na te hebê parêzerê hêja. Niha yek mêrek wê bêje jina min Ji min re dibêje ne ji mafê te yê zaroka bibînê va ji min re hatiye gotin ewlo. Heger va zanyariya zanibê karê herê yê gund em ciwar bêjê ez karim zarokê xwe bînim yan ne wê bersivê jê re bidin? Karim bersivê jê re bidin bi rengekî wek helekê bibînin. Berê xwe bidin mêr, berê xwe bidin jin nikarin. Karin bes karibin bêyî mehkemê helekê bibînin. Gok bêyî mehkemê helek dîtin wek dibê di neqeba wan jin û mêr rûnişt û Mesele çareser kir gelkî baş e. Bêyî pere, bêyî serêşandin û di wextekî nêzîk ka wek dibê mere çareseriyekê dibîne ji bo pirsgirêkê ê ê malbatî di riya Jugendamt re. Wek wek mere yekî xerîb tîne di nav mere di nav mere wê rûnê û wê helekê bibîne, wê alî mere bike. Bes biryara dawî heger yek ji ji van xwediyê meselê bi bi vê çareseriyê ne ne gelkî Nerazî bi, kare berê xwe bide mehkemê û wê mehkeme dawî biryara a ta a a temamiyen wê bide. Gelo wextê ku îro em ê bêjin cudabûn navbera jin û mêr de çêbû lê hê berdan çênebûye. Lê dûrî hevdû ketina yanî Helbet bi riya Jugendamt yan bi riya belediyê yan yên cîhatê resmî ew dûrî hevdû xistine û naxwazin ji hevdû dûr kevin yanî dixwazin firsakê bidin hevdû wextekî bidin hevdû. Lê em bêjin mêr zarok bi jinê re ne mêr di vir de mudmin e yanî timî divexwe. Timî dive xwe tund û tije bi destê xwe bi zimanê xwe. Di vir de. Wê Jugendamt karê te de xulê bike, karê îro weke gotî çareserîkê jê re bibînê, bêjê çênabê zarokê xwe bibînê yan wextekî gelekî kurt û divê hinek bi wa re bin. Biryar timî di destê mehkemê de ye. Timî. Di vê haletê jî di taybet Jugendamt kare şêwirekê bide, kare alîkariyekê bike, kare raya xwe bêje, kare wek dibê daxwaziya xwe bigihîne jin ya mêr yan zaroka ji bo wek dibê wan biparêze ji mişkilê êg wê paşeroj bên xuyanekirin û ya jî êg îro li ber çava xuya ne. Bes ti carî nikare biryara bide. Biryar wê di destê mehkemê de ye. Tevlî tevlî go metirsî yanî tekez bûye yanî tekîd bûye go ev wê wî demê go hevdû dibînin ew dem ew dem giran e li ser zaroka te'darî li zaroka tê kirin lê kaxezê wan neçûne ber mehkemê kaxezê berdanê neçûne yê gilê neçûne her daîra Jugendamt de ye ew çawa çêdibe? Parastina zaroka. Belê. Heger ev daxwaziya Jugendamt bi, helbet kare vê daxwaziya xwe bigihîne mehkemê ew jî wek jin, wek mêr, wek kesê meselê. Kesê meselê çima ji ber ku kesê êgo gi li rehetiya zaroka guhdar e û daxwaziya wê mezinî giring rehetiya zaroka yî. Heger têkeve şekê de ku ev zarok, ev jin û mêr li hev in û tîfaqa wan heye, bi hevdû re meşrûbê vedixwin û bi hevdû re argîlê vedixwin û bi hevdû re çend çiqama zaroka dixin. Bes mutefeq in û zarok jî carna digirîn û carna jî wek dibe ser guhê xwe davêjin. Di vê haletê de jî Yûgid em dikare dawê rake li Yûg li mehkemê bê ez dawê radikim zarok ji van her du insana bên stendin. Ev rola Yûgid e. Belê. Ez ê bes ez ê dîsa vê pirsê wilo ew bikim ji ber ku gelek pirsê wilo kesatî ji min hatine kirin rastî. Ne li ser ekranê jî wekî dî jî û ez jî dixwazim wekû parêzer erê rast ez parêzer bûm li Sûrî bes li vê derê qanûnî cida ne û ji xwe sualek jî hatiye kirin dibêje ma qewanînê Elmanya di van mewadîa de di van mijara de tên guhertin yan na? Yanî timî sabit in wek xwe dimînin yan jî her dem têne guhertin? Ji ber ku dema me wek dibê hindik tenê ma ez ê dixwe bi rengekî kurtazî vê vê pirsevê bidim. Helbet qanûnê ê eqûbata û qanûnê ê aîlî ê malbatî timî girêdayî ne bi nerîn û moralê milet. Gi nerîn û moralê milet biguherin, cuda bin, wê qanûn jî helbet rokê ji roja heger ne dûr, heger ne nêzîk bes dûr wê bên guhertin di riya siyasetê re, di riya dengê milet re wê helbet guhertinek çêbive. Ev ya tebîetek qanûnê ye û xaseten taybet di van mijarê ê qanûnê aîlî û qanûnê ê uqûbata. Evana wek dibê wek mirêk in ji nerîn û hêviyê civatê ne. Qanûnê malbatî û qanûnê ê ê uqûbata dikaribê wek mirêkek in ji nerînê civatê û milet. Bine bê daxwaziyê wan çawa ne wilo tê guhertin. Mînak ji vê sualê û ji vê ji vî tiştî me me îro anî ser ziman min piçekî ronî dayê ez ê dubare bikim vê îştixaliya xwe. Wextê ku gi emrê temenê temenê zewacê hat guhertin ji 16 sala Bû 18. Bû 18. Saeta te xweş. Yanî bi vî rengî. Bes 18 kêm rok jî qîma wan nayê. Na. Ji ber ku em her kes zanin teb'an piştî ku emrê me re 17 sal bû û 364 ro û piştî ku bû 17 sal û 365 ro heyatek cuda ye diguhere temamiyen em giş vî tiştî zanin. Belê. Mamosta Roj rastî mijar çi qasî em pirsa bixin tê de hîn hîn hene. Lê em ê xeleka xwe weke gotî pirsê me bi dawî bûn ez hêvîdar im ku me karîbû em gelek pirsa em bersiv bidin û tu jî yanî te gelekî merd bûyî rastî bi şîroveyê xwe. Ez dixwazim dawiya xelekê de tu. Şîret nabike, gotina xwe dawî bêje, ji va xortê me yî ku niha weke gotî hatine Elmanya yan welatê penaberiyê îro li me guhdar dikin, çiqasî guh bidin xwendina xwe, tu çi şîretê li wa dikê, xas taybet îro digihayî asteke em te serfiraz in û şanaz in. Zor spas. Gelek memnûn im, gelek kêfxweş im û serbilind im. Wek dibê serkeftina min bi bi mirovê min û bi bi heval û dostê min pirtir dibe. Baweriya min ew e ku gi gi wextê hiznê de meriv nikare barê hevdû rahêje, barê hevdû sivik bike. Di wextê hiznê de. Di wextê hiznê de belkî însanî hene ji xwe re dixwaze taybet li mala xwe be û ne hewcedarê mirovayî û dostayî û pê re bigirî. Belkî yek dixwaze hizna xwe li ser xwe û tenê derbas ke. Bes serkeftin bi mirova xweştir e û mestir dibe. Ji ber vê yekê ez gelkî serbilind im û kêfxweş im bi gotinê te û bi gotin û û min ê bigota awazên miletê min ê ku digihên min bi rastî carna jê wek awazan e ji min ez dihisim ji ber hingî xweş in hingî ez pê kêfxweş im. Serkeftina min bi miletê min xweş e û ez pê istimta'ê dikim. Ji bo xort û qîzên me ji bo ciwanên me sê tişt hene di heyatê de ji bo ku mirov serkeftî be û ji bo ku mirov di heyatek û jiyanek xweş de be, ji bo ku mirov karibe xebatekê bike û alîkariyekê bike bi vî miletê hejar û ji alîkî de û ji alîkî jî de heqwesî qehreman û dil'egît. Hêviya min ew e ku miletê me pêş kevin. Wek ku Mihemed Şêxo got ku pêş kevin miletê kurdî. Pêş kevin miletê kurdî. Strana wî ye. Bi sê tişta. Yek xwendin. A di dua ew jî giring e, çênab mere wê ji bîr bike. Xwendin. Û a din ew jî çênab mere wê ji bîr bike. Xwendin. Bi sê tişta mere pêş dikeve. Her sê tişt navê wê xwendin in. Bi xwendin û seqafetê û û û kitêba mere pêş dikeve, eqlê mere pêş dikeve. Ez nabêjim ku însan qîmetê wî bêtir dibe ya însan baştir dibe. Bes ez dibêjim û baweriya min ew e ku însan kare fêdakê li heyata xwe û li miletê xwe bike ku Seqafeta wî hebe ku xwendin hebe. Belkî ji miletê me, ji xort û qîzê me nayê xwestin ku li meşekê bin û beşdar bin û elemakê hildin û xeberna bidin û kevira bavên sefaretê. Bera li çend meşa ne beşdar bin, wek ku ez bi xwe li gor şexsiyeta xwe ne beşdar bûm li her meşa û li her sefareta û li her şera, min şerê tirka nekirî ti carî, min kevir navêtine ti sefareta, Bes hêviya min ew bû ku ez miletê xwe yê kurd naskirin bidim. Di nav cemaeta elman de, di nav miletê elman de û li kwî de ez ê xwe naskirin bidim di zahîngihê de, di ciyê xwendinê de. Wexta ku ez mamostiyê dikim, 50, 60 tilab li himberî min rûniştîne, li min guhdarî dikin ji ber ku sîqeta profesorê silavê min jêr hene Profesor Doktor Amend Txaut li Zahîngeha Würzburg ku gi vê mecalê didime ev sê sal Ge ez tilabê cam'a sala sisiya û pênca şirove bikim û biderisînim. Bi vî rengî em ê miletê xwe pêşkêş bixin, em ê bêjin em ne tirk in, em ne ereb in, em ne farsî ne, em kurd in. Belkî olê me cuda bin. Olê me îslamî ne, Farsî ne, Yahûdî ne, Krîstiyanî ne, gelek şikla hene. Bes heger miletê min sual ji min dike gelek cara li ser xas, li ser Facebook û Instagram, li ser van sosyal medya xas ji min sual dike ma gelo tu ji kîja olî ye? Ez dibê ola min kurd e. Zêdî wilo ez ti bersivê nadim. Heger qenaeta te pê hat ez ê gelekî kêfxweş bin. Gerek xwîna me Li gor ku xwîna me kurd e, bera ola me jî kurd be, zimanê me kurd be. Û te ji min re got destpêkê te got zimanê te paqij e, ez ez gelkî bi şens bûm û û ez gelkî spas dikim û got malbata min, cam û bavê min ev nerîn û ev hêvî dan min ku zimanê min kurmancî zimanê dayikê be. Bimîne û ez biparêzim. Ji ber ku li ji derve li Elmanya em ê helbet bielimin zimanê elmanî. Û em ji me tê xwestin ku em zimanê xwe yê kurdî ji bîr nekin. Ev ê êgok dihêli gi em Kurd bijîn û bijîn û bijîn. Gi zimanê me çû em ê di xeterekê de bin. Ez nabên em ê em nemane bes em ê di xeterekê de bin. Ez wek mirovekî Kurd ku gelkî ji çand û kultura Kurdî hez dike bi rastî ez mixabin min ez neçûm min ti medresa û min ti dersê ê ê xwendina zimanê Kurdî min nekirine bes min fêde girt Ji stranê Nemir Mihemed Şêxo ê gog ez miriyê dengê wî me taybet strana Rehma Xwedê lê bê, divaniya Xwedê lê bê. Gundê Fila strana xweştirîn ji stranê wî ye. Li ber mamostê û dengbêjê hêja Şivan Perwer, li ber Seîd Yûsif, Eyaz Yûsif, stranê Mihemed Arif Cizrawî mere gudarî dike. Mere bi gotinê kurdî, mere fêrî zimanê gotinê kurdî dibe û fêrî zimanê kurdî dibe. Ev giring e. Ji ber ku tiştekî dijî maye yekê mixabin ji min got ku got maşallah got ev 25 salê te tu li vir tu bûyî wek Elmana. Min got tê qisûrê efû bike îhtîrama min gelkî ji te re heye. Di xeletî di vê cumla te de hebûn. Yek jê ne maşala, heger ez bistî piştî 25 sala bûm wek Elmana tê nebê maşala tê bê mixabin. Tê bê mixabin. A din ne piştî 25 salê din û ne piştî 50 salê din ne ew me dihesibînin ji xwe û ne ez ti carî xwe dihesibînim ji wan. Dilê min wê timî bimîne Kurd û em ti carî naguherin. Bes Sualek cudayî jî got ku em xwe îhtîrama vî welatî bigirin, em li gor qanûn û teqalîtê vî welatî bijîn, em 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 berjewendiyê ku ev welatê xweş û pêşketî didi me, em wan ji xwe rahêjênê, ji nehiya xwendinê, ji nehiya Uslûb ji nehiya kulturê, ji ji nehiya seqafetê, ji nehiya gelek tişta. Miletekî pir zengîn e û pir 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 pêşketî ye, gelek berjewendî. Ev derfeta ev derfeta ji me re hatiye em wê derfetê qizinc bikin yanî em karibin zarokê xwe bidin xwendin, zarokê me bixwînin, bi şehda bi dest xwe bixin, kar karê baş bikin, rengê baş ji kurd kurdewariyê re bidin xuyakirin. Ya li gor miletê miletê ku welatparêz bi wilo ji miletê xwe hez bike kare bi xwendinê xwe pêş bixe û xizmetekê li miletê xwe bike yek û li ba me te ji min got te got di yekemîn parêzer Kurd ji Kurdistana Rojava ye ji alîkî de ez gelkî kêfxweş im û serbilind im ez venaşêrim ez gelkî pê kêfxweş im serê min pê bilind e û ez ê Hêvîdar im ku ez karibim bi rengekî rismî, bi rengekî hevaltî, bes timî bi rengekî nîzam li gor ku civata Elmanî wilo destûrê didime, ez ji miletê xwe re alîkar bim û ez wek dibê ez xizmetkar bim ji miletê xwe re. Li gor îmkaniyatê min hebin, li gor derfet li ba min hebe. Yanî ev ev xwendina. Xweş mamosta Roj. Em rastî şanaz in qisûrê efû ke ez ê gotina te bibirim ji ber ku demê me gelekî nema û û dîsa ez jî ji te re dibêjim bijî ji te re bijî bijî ku îro tu tu gihayî vê astê û rastî em te şehnaz in em te serkeftî ne û ez rêz û silav dişiyênim ji dayika te û bavê te re û ev tê wateyê ku malbat bingeha kurdewariyê ye û me gelek cara me gotiya ê ku hatin welatê biyaniyê em hêvîdar in di malê xwe de bi zimanê xwe biaxivin, wê rihê kurdewariyê di zarwê xwe de biçênin di riya ziman de, di riya strana de, di riya axaftinê de, di riya gotûbêjê de dema ku bi zimanê kurdî bê helbet zimanê dî wê wê li medresa wê bielmin wê fêr bibin, wê bi ser kevin, netirsin, ti cara netirsin lê metirsî ew e ser zimanê me yê kurdî ye. Û ez rastî dawiya xelekê de ez gelekî spasiya te dikim. Kerem ke. Min jî gotina te xwe dikir qisûrê efû bik bibûre mamosta hêja. Ev pêşniyara îro ku derfet da me ge em li hevdu rûnên, em hevdu nas bikin, em bigihên hev, em belkî bi hêviya min e ku me alîkarî alîkar bin ji miletê xwe re bi van gotinê îro ku me herdiya kir. Em em giş em em gelekî ez spas dikim ji mamosta Delal û Hêja Mizgîn Hesko a ku bi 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 zik êş Spasiyê min jî gelek jê re hene. Bi zikêş û bi dilêşî wek dibê ev daxwazî giyand me û ev pêşniyar wek dibê daxuyanê kirin û me bi cî anî bi xêra wê bû. Ez gelekî spas dikim silavinê min î jêr hene gelkî taybet. Û silavê min li ca min hene Nofa Elîko û silavê min li bavê min hene Emran Xelefviro û stêm çavê we û silavê min ji miletê Kurd re hemiya hene. Rêz û silav. Serçava û em jî spasiya mamosta Roj Xelef dikin û em gelek kêfxweş in ku îro mêvanê me bû û em ê heger tu ji min re bisemhênê em ê Sozê bidin miletê xwe gomcarkê dî jî te bînin di di mijarnî dî de ew jî girêdayî bi qewanîna ve û em karibin bêhtir em sûdê ji te werbigirin yanî heta bi dawî. Ez amade me û xizmetkar im li gor giderfet. Baş e saet xweş û. Saeta te xweş mamosta hêja Necah Hovak te ev mecal da me ez bûm karê te gelek spas gelekî serbilind im bi karê te. Gelek spas ji bo her karmendê Peyv TV ê gog mixabin îro û ana vê demê nexuyane, ne li ber çavan e, bes ê gog em mihtacî wan in, ê gog bêyî wan jî çênabe. Spas ji bo we jî xweş. Bimînin di kêf û xweşiyê de herdem serkeftî bin. Spas ji bo yê mamosta Rojxelef, spas ji bo yê we tevevan, çi kesê ku em temaşe kirin, çi kesê ku em şopandin, Çi kesê ku silav ji me re şiyandin û yê ku pirs şiyandin, em hêvîdar in ku me karibû em bersivê bersivên baş û û bi wate û wesûdek ji me girtibe. Silav ji bo hevalê min li ser kontrolê mamosta Ebdilbaqî Huseynî, hevala me hêja Yîsra Zubêr û silav ji bo qenala Peyv TV, qenala rojnamevan û qenala giştî ya nivîskar û rojnamevanên Kurd li Sûriyê û heta xelekek din ji ez û te bimînin kêf û xweşiyê de.